Temaşevanên hêja êvar baş saet 4 bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê. Îro zû hatim ji ber ku îro dîbêteke me ya gelekî taybet heye nêzîkî du saetan em ê di vê dîbêtê de li gel hev bin em ê mijarên gelekî girîng di vê dîbêtê de gotûbêj bikin pêşeroja Sûriyê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê mîvanên min hene. 10 sal in 10 sal in li Sûriyê şerekî navxweyî heye. Ne Encûmena Asayîşa Navdewletî ne jî Neteweyên Yekbûyî UN nikaribûn çareseriyekê ji wî şerî re bibînin. Ji wê zêdetir welatên ku dewletê yan jî hêzên mezin yên nakok li dinyayê ku hene şerekî veşartî berê di navbera wan de hebû mecal dîtin ku li ser axa Sûriyê bi ecindeyên cuda cuda şerê hev bikin hesab ji hev bixwazin. Em ê îro di vê dîbeyta taybet de li ser pêşeroja Sûriyê, pêşeroja Rojavayê Kurdistanê biaxivin ku heta niha tariyek heye û kuneke biçûk jî ya spî nayê dîtin. Ka wê berê wî welatî li ku derê be, wê çiqas ev krîz dirêj bike, wê çawa were çareserkirin, wê kî çareser bike, em ê di van du saetan de van mijaran gotûbêj bikin. Ji Şamê mîvanê min Elî Heyder, Doktor Elî Heyder heye. Wezîrê berê yê lihevhatina niştimanî ya hikûmeta Sûriyê wê li gel min be. Li stûdyo Doktor Azad Elî mamosteyê zanîngehê. Ji Qamişlo Doktor Silêman İlyas rêveberê Navenda Ferat ya Lêkolînan û ji Bruksel paytexta Belcîka Husên Omer şîrovekarê siyasî wê li gel min bin. Xêr hatin. Ji stûdyo dest pê dikim. Doktor Elî Heyder wê Şamê înterneta wî nehatiye girêdan, wê were girêdan. Doktor Azad xêr hatî nû ji Rojava hatiye. Madem tu nû ji Rojava hatiye doktor. Pêşeroja Rojava çi ye? Ji ber ku tu li wir dimînî, li wir mayî, tu zanî çi ye, çi li pêşiya Rojavayê Kurdistanê ye doktor? Destpêkê de silav û rêz ji te re û ji bînerên Rûdaw re, ji temaşevane ve û dawiya salê xêr bê. Pirsyara te kak Dilbixwîn pirsyarek mezin e. Pirsên mezin ji mezinan dikim. Spas dikim. Bibûre pirsa siberoja Rojavayê Kurdistanê dibe siberoja Sûriye. Siberoja Sûriye dibe siberoja herêmî Rojhilata Navîn. Siberoja Rojhilata Navîn girêdaye bi siberoj û prosesa siyaseta cîhanî û nêvdewletî. Çawa ji ku dê dest pê bikim? Çawa dixwaze ez pirsê bidim? Madem hewqasî pirsa te mezin e. Pirs, pirs gelekî mezin e, gelekî yanî pirs nakok e. Baş e. Pirsa pirsgirêka yanî cancî çareserkirina pirsa Kurdan li Sûriyê dîrekt girêdayî Sûriyê ye yan jî girêdayî aliyên siyasî yên Kurdî ye yan jî girêdayî Amerîka ye, girêdayî Rûsya ye, girêdayî Neteweyên Yekbûyî ye, girêdayî girêdayî pirsa Kurd li Sûriyê çawa li ku tê çareserkirin? Pirsa Kurd ji roja roj de pirsek Sûrî ye û pirsek Kurdistanî ye. Aha. Ji ber îro jî bi hev ve girêdayî ye. Tu nikarî ji hevdû veqetînî. Em bixwazin jî gelek cara jî em dixwazin pirsa Kurdî pirseke Sûrî bê, naveroka Sûrî de bê çareserkirin, lê ne dewletê herêmê dihêlin, dihêlin bigihê wî astî, ne jî em karin xwe ji ra û aliyên xwe yê Kurdistanî veqetînin ji ber em beşek ji Kurdistanê ne dîrokî û waqiî û ser zemînê. Yani heta pirsên Kurdistanî neyên çareserkirin pirsa Kurd Sûriyê nayê çareser nabe? Gelekî bandor lê heye. Aha. Belê ji ber me wek Kurdên Sûriye Rojavayê Kurdistanê dest xebata xwe ya siyasî kir ji bo Kurdên Sûrî ji bo Kurdistanê. Yekemîn rêxistina nûjen sedê bîstan ji bo seranserî Kurdistanê xweyîbûn bû li Qamişlo hat damezrandin. Ew ew hest û ew proses û ew perwerde û ew rêbaza siyasî heta vê kêlîkê berdewam e. Di balansê siyasî de jî îro me senterek biryarê taybet ji bo Kurdê Sûrî nîne. û ev jî çareseriyê aloz dike. Ji ber wê yekê jî em îro di atmosfîra Kurdistanî û herêmî de. Lê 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 Şamê li gel Şamê? Li gel Şamê dibê Şam jî Şam jî problema Şamê jî xwe didît dilê Ereba û dilê dilê cîhana Erebî û heta îro jî xwe dibînê serkêşê berxwedanê û muqawemeyê dijî Îsraîlê wê mesela ha me qelenê wê de. Yanî demekî ji dema wextê hukmê zatî 1970 ji bo Kurdistana Iraqê ji bo herêmê cîbecî bû Sûriye daxuyanî derxist goz qebûl nakim. Goz qebûl nakim. Xwe didît berpirsyarê vir jî. Îro Tirkiye dewletek herêmî ye çi îşê wê ji me heye nahêlê. Nahêlê yek yek endam yek endamê nivîsandina destûrê Kurd erê nekir Tirkiye li ser. Ji bo yek endamî 150 goz vê vê erê nakim. Em em gelekî lawaz bûne wek Kurd wek Sûrî li hemberî destêwerdan û hemberî vê tora tayên tevlîhev bûyî ser seran. Baş. Ez ê biçim Qamişlo Doktor Silêman Ilyas li gel min e. Doktor bi xêr hatî dixwazim hûn weke navendeke lêkolînan hûn kar dikin lêkolînan çê dikin. Hûn dizanin wê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê çi be doktor? Yan jî tenê karê xwe yê rojane birêve dibin. Sibe 40 pêşiya Kurdistana Sûrî ye. Belê ev pirseke gelkî yanî nav hev de pêçayê bes ji ber ku yanî pirsgirêka Rojavayê Kurdistan û û bi giştî Sûrî ne ne destê yanî ne destê xwediyê pirsgirêkê de ye ne destê Sûriya de ye. Ji ber ku hûn tev de zanin û hemû çavdêr Çawa dewletê cîhanî wek Rûsya, wek Amerîka û her wiha ji Tehalif Dewlî û dewletê herêmî weke Tirkî û Îran yanî her yekî bi rolekê dileyîzê û her yekî li gor bercewendiyê xwe dixwazê pirsgirêka Sûrî çareser bikê. Ji ber vê yekê yanî çarenûsa me girêdayî ye Bi bi pirsgirêka Sûrî tev de ku çareser bibê wê ew jî pê re yanî wê çareser bibê bi çi rengî bi çi awayî bî ev ev yanî ev tişkî dî ye. Ez dibêjim yanî wek wek pirsgirêka Kurdî li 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 Sûrî li Kurdistana yanî Rojavayê Kurdistanê bû pirsgirêtek yanî bû wek jimarek Di di pirsgirêka Rojhilata Navîn de û yanî hat ev rêveberiya hate avakirin, ev tevgera çêbû, ev tehalifa tehalifa dewlî re wek Kurd rolek gelkî yanî baş mezin leyîstin mesela ta DAIŞ de. Ev ne ev pirsgirêk hew paş de divegerê yanî wek pirsgirêka Kurdî di Sûrî de ji ber ku beriya deh sala Yanî me me wilo ne yanî me ne texmîn jî nedikir ku em gihabana yanî ser vê astê. Bes çi astengî hene di aliyê hundirû de bi çi rengî yanî çi yanî em çi kêşaya dikişên li vê dî çi astengiyê me hene bi rastî gelek in. Bes wek pirsgirêk bi giştî ez dibê hema yanî pirsgirêka kurdî li Kurdistana Sûrî li Sûriyayê yanî gavê gelkî di ve her çend salê tawî de avêtin yanî wek pirsgirêk wek pirsgirêta miletekî wek Yanî miletekî miletê duwemîn di vî welatî de ê ku mafê wî destûrî nîne, bi zimanê xwe tiştekî nebû, niha gelek tişt hatine erê niha îtîraf nîne bes gelek gavê hatine avakirin yanî hatine avêtin ez dibêjim wê paş de neyê vegerandin û pirsgirêk wê belkî ne weke ku em bixwazibin ez nizanim yanî bi wê bi çi rengî ew ê Doktor Silêman, di warê siyasî de meselen me ti pêşketinên cidî nedîtin li Rojavayê Kurdistanê. Tenê tiştên aktuêl, tiştên rojane me didîtin. Şerê li dijî DAIŞ'ê ye, birina zarokên DAIŞ'ê ye. Yanî hinek hevdîtinên ne pir yanî ti tesîra wan li ser wê yekê çênebû ku pirsa Kurd were rojevê. Mesela di van deh salên şerê Sûriyê de li Rojavayê Kurdistanê pirsa Kurd zêde nehat rojevê. Ê wela em ez ne wilo dibînim kek Dilbixwîn. Yanî xuta ku pirsgirêka Kurdî kete kete cihê biryarê de di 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 cîhanê de yanî pirsgirêka Kurdî li Sûrî wek. nûnerê Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Furatê li Koçka Spî û li Pentagon û li Kremlên û û li Wezareta Xariciyê û Navendê Lêkolîna ê ku li Washingtonê û Los Angelesê û her wiha jî nûnertiya wê û û di guftûgoyê ku têne kirin ser meseleta pirsgirêka Sûrî yanî bê Kurdê Sûrî pirsgirêk nayê çareserkirin ez dibê hema em ez ez ê gelkî yanî ez ne bi vê nerînê re ma. Pirsgirêka Kurdî li Sûriyeyê gavê gelek mezin hatine avêtin li ser asta siyasî ya Kurdî ê Sûrî. Doktor, li ser erdê çi bûn? Baş e hevdîtin gelek çêbûn, ez jî dibînim, dişopînim. Lê li ser erdê çi bû? Yanî li Rojavayê Kurdistanê encamên wan hevdîtinan çi bûn? Kak Dilbixwîn, encamê encamê hemî hevdîtinê ku Sûrî re ve girêdayî pirsgirêka Sûrî ve girêdayî me ti encamê wê nedîtine. Ev deh sal e yanî gelek biryar û gelek yanî qeraratê Umam Mutehîde ê ku hatine pêk nehatine. Yanî nehatine bi dawî nebûne. Pirsgirêka Sûrî bi taybet çi qas sal bûr de çi yanî ji destpêka wê ji 2011 heta niha teqîdatê wê gelek in me ti encamê wê jî nedîtine yanî bêhtir kuştin zêdetir bû damar û wêranî bêhtir zêde bû koçberî zêdetir bû yanî biryarê ê ku bi Sûrî ve girêdayî encam nedane heta ku ême yanî em wek beşek ji vê pirsgirêkê pirsgirêka Sûrî heta bêne yanî bê çareserkirin ez dibêjim Yanî ev na peve girêdayîna heta biryara navdewletî yanî biryarê dewletê mezin ku heta mesalhê wan e bi rengê ku ew nexwazin yanî ew wa çi bi li hev kiriye heta ne wê çareserkirin ême tiştek distê min min wek destpêkê de got em wek Sûrî bi giştî û wek Kurd bi giştî çarenûsa me ne distê me de ye yanî em li dûv Wa ey ku leyskvanê mezin dimeşin. Ez ê biçim Bruksel, Hisên Omer li gel min e. Hisên Omer şîrovekarê siyasî û ji nêzîk ve rewşê dişopîne. Kek Hisên, tu jî bi xêr hatî. Mesela li Ewropa dimînî û tu dizanî bi rastî çi dibe çi nabe. Heta niha gelek kes wê pirsê dikin. Sebeb çi bû ku di van deh salan de rêveberiya xweser bi hezaran şehîd dan, birîndar dan û heta niha yanî beşekî Sûriyê îdare dike. Sebeb çi bû? Nikaribû îtîrafeke nav dewletî bi dest xwe ve bîne. Ev e 2021 jî çûn, 2022 çend rojê din em derbasî sala nû dibin. Çima îtîrafeke navdewletî ji bo Rojavayê Kurdistanê çênebû? Yani sedem sedemê sereke ji xwe Sekinandina her kesî li hember Xweseriya Demokratîk, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk yek jê ne ji bo filan partî serkêşiyê dike na ji bo ku pirsa Kurdî di Sûrî de wek tê zanîn pirsa Kurdî di Rojavayê Kurdistan de an di Kurdistana girêdayî bi Sûrî ve parçeyê Kurdistanê her tim jî hatiye qelskirin, biçûkkirin, her tim jî nehiştine ku ev pirsa hinê bike astekî ku karibê xwe bidê xuyakirin yan jî bi dinyayê bidê xuyakirin. Berî niha berî 2011 her tim jî pirsa Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de girêdayî bî. Xebata dihate kirin ji bo partiyên dî dihatin kirin. Em tev jî wek siyasetmedar yê hazir jî tu xwe jî me ji bo partiyê dî yê Kurdistanê her tim dikir. Me tu cara me digot em ê vî partî Gorî parçeyê Kurdistanê bikin. Me ew parçe ji bîr kiribî. Ev gelekî giringiya wê heye di aliyê bingehîn de tesîra wê heye. Yanî di nêv milet de ev bî seqafetek bî wek hişmendîk êdî girêdan zêde ew nebîn. Ev yek ya duê jî ji bo vê yek Parçên din yê Kurdistanê, dewletên desthilatdar Kurdên Sûrî yan jî parçeyê Sûrî ji xwe re dîtin wek dijmin ji ber ku arîkariya parçeyên dî her tim dikir. Bi taybet jî dewleta Tirk weke tê zanîn dewleta Tirk bi destê wê gelekî dirêj e di pirsgirêka Sûrî de, di kujeriya ku li Sûrî tê kirin. Ev dewleta hinê ji roja 2013 ve heta niha piştî ku çend hevdîtin PYD'ê re çêkirin xwestin PYD'ê tevlî xwe bikin yanî hingî jî nav ne xweseriya demokratîk bû bes ewa bi rê ve dibir herêm xwestin ku bêxin di bin baskê xwe de ê wextê PYD'ê şert û şurûtên dewleta Tirk wê çaxê qebûl nekirin êdî. Dewleta Tirk eşkere li hember yani her tiştê ku di Rojavayê Kurdistanê de tê kirin, tişta dayatiyê ve girêdayî êdî çêbî ji xwe wek zanin dest bi ketina herêma de kir, Trablus Ezaz bivre Kobanê destekekî mezin da DAIŞ'ê ji bo Kobanê bixe destê xwe de. Yê dî jî rejîma Sûrî wek tê zanîn rejîmekî gelkî neteweperest e, yanî nêjî rejîmekî qebûl nake tê gelên dî nêv de jiyan bin ne ku gelekî mirî bê wî rengî lê dinê. Jî tesîra wê heye ya dî. Tirkiye bû sebeb kek kek Hisên. Tirkiye bû sebeb Tirkiye bû sebeb ku rêveberiya xweser nikaribe îtîrafeke navdewletî bi dest bixe. Tirkiye sebebê sereke Tirkiye. Ya me hevpeymanên hevpeymanên rejîma Sûrî jî. Ya me kek kek Husên. Li hevpeymanên mezin yên ku dinyayê îdare dikin Amerîka hevpeymaniya navdewletî li gel rêveberiya xweser in. Maqûl e Tirkiye, maqûl e Tirkiye tesîra wê li ser Amerîka û Rûsya û Yekîtiya Ewropa û hevpeymaniya navdewletî hebe? Kak dil bixwîn ev bercewendiyên navdewletî ne yanî miletê Kurd yan Rojavayê Kurdistanê museneneke parçekî piçûk ji berjewendiyên Amerîka ye. Yanî miletê Kurd yan jî Rojavayê Kurdistanê wê çi ji Amerîka re pêk bîne? Tirkiye dewletekî di NATO de ye, dewletekî navendî ye, dewletekî di gropên bîstayê dinyayê de dalê ekonomî de xurt e. Aha wê demê Amerîka Kurdên Rojava ji xwe re bi kar tîne? Ji bo hinek berjewendiyên xwe yan ji bo ku lingê xwe li vê mentiqê bi cî bike Kurdên Rojava bi kar tîne? Na na Kurdên Rojava jî Amerîka ji bo xwe bi kar tînin. Yanî eger ne eger Kurd piştgiriya Amerîka yan jî destê xwe nekiriban destê Amerîka, Amerîka nedikarî di herêmê de cih bigire. Tu dibînî tenev Parçekî ev qa piçûk e, sehra e, insanek tê de nîne. Taze Amerîka yanî baregehekî wî yê piçûk tê de heye nikare tê de cih bigire. Kurd jî ev deh sal e Amerîka ji bo xwe kar tînin, Amerîka parastina Kurda dike ew jî peve girêdayî ye berjewendî. Lê meselê navnetewî tiştekî dîn e. Kurd parçek Sûrî Yanî ez dehê civînên civînên ku ji bo Sûrî hatîn çêkirin Ewropa hazir bîme, pirsgirêka Kurdî heta carkî em li Cinêvê rûniştî sefîrê Amerîka tê de ku pirsgirêka Kurdî ev der ne çiyê wî ye. Ev der cihê pirsgirêka Sûrî ye. Çareserkirina pirsgirêka Sûrî hingî pirsgirêka Kurdî tê de tê hilkirin. Ji bo yekê Amerîka ji ber ku berjewendiyên Amerîka girêdayî ne bi desthilatdariya dewletan re ne girêdayî Kurda re. Niha de mesela di Başûr de jî hikûmeta Bexdayê û hikûmeta herêmê kî cem giringiya kî bêtir heye? Kerkûk û Şingal û nizanim deverê dî çawa çûn bi rehetî ji destê Herêma Kurdistanê û Amerîka tê de û guhdarî hikûmeta Iraqê dikir ew herêm vegirtin. Ma qey yanî Kurd li wê dê jî wî rengî ye yê ku nahêlê bi rastî Yanî ewekî çê bê di hundir Rojavayê Kurdistanê de sereke dewleta Tirk e ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê nahêlê çareserî di Sûrî bi xwe de jî çê bê. Yanî ez ê werim. Ku destekê didê hemî terorîstên dinyayê, hemî kesên ku di hundir Sûrî de kuştinê dikin, tevlîheviyê dikin Tirk ne Tirk tenê. Ez ê werim. Îranî jî û Rûsî jî. Em ê hîn berdewam bikin. Em ê berdewam bikin. Mijar gelek mijar hene em ê vê van mijaran gotûbêj bikin. Doktor pirsgirêk Husên Omer dibêje pirsgirêk pirsgirêka Tirkiye Tirkiye dibe sebeb ya ku pirsa Kurd Sûriyê neyê çareserkirin. Tiştê ji bo min cihê meraqê. Çima Kurd pêwendiyên xwe bi Tirkiyê re baş nakin? Yekem Cîranê hev in doktor. Nêrîna me 100 kîlometran hudûdê me heye. Yekem ez ne digel Hevalê xwe Hisên re me, silavê min jê re hene gelkî. Yek jî kelemê li hemberî çareserkirina kêşeya Kurd li Sûriye, Tirkiye ye. Aha. Yek jî ye. Ne ya sereke ye? Ne ya sereke ye. Baweriya min de ya sereke ev rêve birî bi biryareke romantîkî, şorişgêrî tek partiyê elan kiriye. Bingehê yasayî ne yasaya cihikî û ne ya navdewletî jê re nîne. Ev hevalbendê ku navê wat bin hevalbend bi seroketiya Amerîka. Ti projeyê wayê çareserkirina ne zelalî ne kêşeya Sûrî û ne ya Kurdî di nava wê de û ne demokratîkkirina Rojhilata Navîn wek îdîa dikirin berî çend sala em ê dinyayê û gelek devera bikin demokratî nîne. Yek gotin ez dixwazim hebê bênin bîra min jî biraderê me jî bila bînin yek gotin yek peyv li ser mafê Kurd Amerîka hîn negotiye. Aha. Negotiye. Kal külî gotiye. Tiştek tê carna negotiye. Negotiye nexêr. Ka bêjin kengî gotiye. Ev ev çûn û hatinên rêveberiya xweser û Meclisa Sûriye Demokratîk û ev dîtinên wan gel kongresmen gotî ev beşek ji romantîkiya me ne. Îdare ji alîkî hatiye elan kirin. Bê hilbijartin, ez dixwazim dawiyê jî Em ser mesela hilbijartina mirov çi îdare hebê, çi deselat hebê li dinyayê, rewayiya xwe, meşruiyeta xwe ji hilbijartina dibê, ji gelê xwe dibê. Piştre dezgehên herêmî û navnetewî îtîrafê pê dikin. Ji Amerîka yani demê hevpeymanên sereke îtîrafê nakin. Weke di alî siyasî de îtîrafê bi rêveberê xwe ser hinek hinek pêşwazî, hinek tiştê protokolî hene di cem min. Bibûrin li cem min di di nav dîmenê şo şoa medyayê de tê kirin. Wek îtîraf nîne ji ber ew îtîraf divê esas yê qanûnî jê re hebe mafê çarenivîs. Yani eger Sûriye îtîrafê bi rêveberiya xwe ser neke kes îtîrafê pê nake. Ev ev jî yek alî alîkî wê ye. Yani mesela vê derê jî alî ku ye. Eger di destûrê de tune be kes îtîrafê Baş e gelek tecrübe li dinyayê hene. Em ê vegerin tecrübe Herêma Kurdistanê gelekî kurtayî. Rejîm û hikûmeta Saddam li Bexdê îtîraf nekir bi Herêma Kurdistanê wextê perleman lê hilbijartinê perleman çêkirin. Gelek alozî derketin lê ew hilbijartinê perleman gava yekê bû ber û meşruiyeta deselata Kurdî li vir. Heta gihaşt piştî 2003 û çarê û pêncê federalizm Tesbît bû destûrê de. Emerîkana min pirs kir ji wa berî çar pênc sala min got gereke em hilbijartinê xwe bikin. Cem me şer nîne. Em civakeke dikarin demokrat bin. Em civakeke ne olperest û û tundrewin. Wî berpirsyarî got em na na qebûl nakin hûn hilbijartina bikin. Aha. Belê. Sebeb? Emerîka ji ber sebeb ev e gavek ber û meşruiyetê. Gavek ber û çêkirina deselatê. Wê demê Amerîkî naxwazin statuyeke Kurdî fermî li Sûriyê hebe. Gor baweriyê min naxwazin. Ev ev hevpeymanê min çi ne ev sibê hetayê vere. Tiş xwe reklamê dikin hevpeyman. Tiş xwe dibêje hevpeyman. Ka hevpeyman ka li ku derê nivîsandine. Ka dokûment kî bêne Amerîka wizareta derve tiştek emze kirî bi rêveberiya xwe. Tenê alî eskerî behs dikin. Alî eskerî Pentagon e. Pentagon wek profesyonel e di karê leşkerî de û Pentagon dixwaze dixwaze bimîne ji berê jî û gelekî nerazî bû ji biryarên Trump. Pentagon dixwaze bimîne, aktîv be û Pentagon dixwaze ew pêşkêşiya siyaseta Amerîkî li deverî bike. Aliyê leşkerî ew giraniya wê çêbike. Îro wizareta derve na. Doktor Silêman Ilyas çi dibêjî hûn wê derê ne? Bi rastî yanî em jî dibînin yanî wek rojnamevan dişopînim rojane dişopînim ti ti îtîraf û ti eweke navdewletî û heta dostên me yên herî nêzîk jî îtîrafê me nakin. Amerîka weke nimûne. Rast e sibê heta êvarê lojîstîk û sîlahan û xwarin û vexwarinê dibin û tînin lê di warê siyasî de Doktor Azad dibêje tu îtîraf me nekirine. Sûretên diçin hevdîtinan pêk tînin, protokolî sûretan digirin û her kes dikare biçe dizanî yanî em li Ewropa gelek mane. Husên jî zane biçî tu dikarî sibê herî bi bi Steinmeier re jî sûret bigirî Serokkomarê Almanya. Netîce çi ye doktor? Yanî tiştek nebû di netîcê de. Bele. Belê belê kak Dilbixwîn me jê Amerîka ne ne cemîye xeyrîye û ne muessese xeyrîye ew tehalif dewlî ew ey dewlet dinyayê de werê di dewletekê de qanûna wê de 193 dewleta weqeandî ser istiqlala wê û hidûdê wê û werê we qewanîna xirq bike û îtîraf bike bi beşekî ji wê ne û ne tabiê wê ye û nemûne yanî hene li pêşiya me Wek Abxazya, wek Esêtya, wek gelek dewletê dî ê ku niha nayêne bîra min ê ku dewlet na îtîraf bi wa kiriye bes navdewletî ti kesî îtîraf bi wa nekiriye ji ber qanûn dewlê heye. Pirsgirêka îtîrafê ne bi Amerîka ve girêdayê. Amerîka îtîrafê jî pê bikê vala ye. Xuta ku ne destûrî bê, xuta ne domnê destûra Sûrî de bê. Xuta ku ev kiyanê siyasî bê, ew wek cografî bê, ew mesela ta wek netew bê, bê îtîrafkirin destûrê de ev haleke dî ye. Ema werê Amerîka yanî bi eslen simeta Amerîka di nav siyaseta navdewletî de û dewlet wê didine dest hev, teban ew guhê xwe nade wa, yanî rexnê ku lê dibin nikarê îtîrafê bikê. Wê çilo îtîrafekî bi bi dewletek heye wê wê qisimênê yanî vê simetê nayênê ser xwe. Bes wê dextêkî wê kar kê biwara ma ev meselta yekrêziya Kurdî û birek umûr hene. Belê. Wê demê pêşeroja me ya siyasî bi kê re ye? Eger Amerîka em yanî Amerîka em ne li bendê bin ku îtîrafê me bike. Wê demê pêşeroja Kurdên Sûrî yên siyasî bi kê re ye? Bi Şamê re ye? Bi Rûsan re ye? Bi Tirkiyê re ye? Bi Iraqê re ye? Başûrê bi kê re ye yanî? Kak Dilbixwîn, min negot em ne li benda Amerîka ne. Amerîka îtîraf nake çênabe qanûnî ne îtîrafê bi me be. Yanî çênabe îtîraf yanî bêje were ji ber ku wê dîsa di fêdayê nebe. Yanî di qanûna navdewletî de ti fêda wê nîne. Yanî karê me ê Sûrî Sûrî. Yanî em di Sûriya de ne, em beşek di Sûriya de ne. Hişmendiya me yê Kurdî em lazim e em nas bikin. Çar parçeyê Kurdistanê hene, her çar jî kê di nav çar dewleta de ne. Cografya Kurdistan di nav çar dewleta de ye. Ev dewlet her yekî ne bi îrada wî ev ne ev cografyê bi war hatiye qesmandin. Yanî ev biryareke navdewletî ye û dewletê cîhanê û tev de ser va protokola û hemû tişt weqeandine û ev dewlet hene. Eme di meseletê daxilî û destûrî de ev haleke dî ye di domnê hey dewlet de. Yanî çi ew dewlet çi statuyê bidine, meselen cografî bê ew federalî bê edê ê ê go heyî di qanûnê de ew destûrê de bêne nivîsandin. Paşeroja me em wek miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de pirsgirêka Sûrî ve girêdaye. Pirsgirêka Sûrî hê nehatiye çareserkirin. Bi rengekî go dewlet tê go dest werdanê Yanî em ê li bendê bin. Wê hene hê negihane wê biryarê go yanî bistînin. Doktor, em ê li bendê bin. Belê. Em ê li bendê bin. Çawa? Em ê li bendê bin. Heta ku pirsa Sûriyê çareser bû, kes nizanê kengî çareser dibe. Wê demê pirsa Kurdî çareser dibe. Yanî em bendê bin. Ez vêna Ne, ne pirsa kurdî. Aha. Pirsa kurdî wê hevalbendê kurda dixwazin çareser bikin. Yanî yek ji wa xetewatê ku hatine kirin ew yekrêziya kurdî, yek helwestiya manesa kurdî ku bê çêkirin ji bo ku bandora we di paşeroja Sûrî de hebe. Yanî yek ji wê ji wa gavê ku helwesta kurdî zelal bibe ji bo pirsgirêka Kurdî li Sûrî çareser bibê yekrêziya Kurdî ye. Amerîkî wek ma em em çi yanî çi bi Amerîka çi dixwazê Amerîka vê qa dexta hatkê û vê qa karê hatkê ji bona yekrêziya Kurdî çê bikê. Erê hevalbendê me ne. Hevalbendê miletê Kurd in. Ne yê partiya û siyasiya ne. Dixwazin miletê Kurd li Rojhilata Navî statokî wî hebê. Doktor ez ê biçim cem Bruksel cem Hisên Omer. Kak Hisên aliyên Kurdî Ku nêzîkî hev nebin, ev min ji Doktor Silêman fêm kir, wê tu aliyekî din piştgiriya Kurdên Sûriyê neke ji ber ku yek teref e, Doktor Azad jî behs kir. Yanî Rojavayê Kurdistanê ji aliyekî ve tê îdarekirin, hilbijartin tune ne, diyalogeke Kurdî-Kurdî ya cidî tune ye, hemû aliyên siyasî yên ku bîr û baweriyên wan ne weke hev in di vê rêveberiyê de cî nagirin, ev hemû dibin sebeb ku dinya bi çavekî din li rêveberiya xweser binêre. Çareseriya wê çi ye Kak Hesên? Na, ev sebebekî gelkî piçûk e yanî ez tevlî her du mêvana jî nabim di vî alî de. Yekrêzî tu cara milet negihandine mafê wa. Yekrêzî ez gelek cara mîsala Vêtnamê tînim. Vêtnam nîvê miletê Vêtnamê bi dagirkeriya Amerîka re bî. Milyonek û nîv Vêtnamî eskerên ku dijî miletê xwe şer dikirin dijî des yanî Partiya Komûnîst a Vêtnamê şer dikin û taliyê Partiya Komûnîst a Vêtnamê bî desthilatdar û Vêtnam rêzgar kir. Îşê yekrêziya mileta ez wek genel dibêjim ez hêvîdar im ku yekrêziya Kurda, partiyê Kurda çê Ev hêvî ye. Yekrêziya miletê Kurd ji xwe heye. Di her çar parçeyê Kurdistanê de miletê Kurd hemî ji bo serxwebûnê yanî dixebitê, ji bo dilê wî bi avakirina welatekî hevbeş re ye. Her çar parçe bikin ev dû. Ev her kesê Kurd ez bawer nakim ne ku yekî wek. Yani ji Kurdîtiyê şûşte bê ev cem nîne yêdî hemî yekrêziyê yani bi hev re ne. Lê yekrêziya partiya jî ev jî problemekî pir mezin e. Em jî ne li gor yani her partî wextê xwe ava dike ew ji bo partiya dî tune bike ev tiştî gelkî normal e. Yani her partîkê dixwaze ew desthilatdar bê. Her partîkê a niha Rojava ENKS'ê desthilatdar ba yan PDKS'ê desthilatdar ba wê rê da ba hinekî. Ez bawer dikim wê hinkî ewî jî hêncet çêkirban. Di başûr de jî welê ye. Li her derê dinyayê an Yani nabe nabe kak Hesên yani min ji te bi qasî ez ji te fêm biborîne ez ê tê biaxivî. Yani tekrewî divê berdewam bike? Ez nedibêjim niho zarfekî istisnaî heye. Yanî rewşekî awarte di Rojavayê Kurdistanê de heye. Hêzekî karî cih bigirê bi çi rengî bê, bî emir waqe, bî nizanim çi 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 ev tiştê hinê hemî li alîkî ne hêzekî demokrat e ne hêzekî niza çi ye ev ê hinê danin alîkî ji ber ku di merhelên niha yanî di rewşên ku awarte yê niha Rojava tê re derbas dibê miletên dî yê tê re derbas bîn wek Rojava hatiye kirin. Başûr jî wek Rojava hate kirin di noto yekê de bi wî rengî çêbî lê rewşa Başûr hingî xeta soh û şeşê hate danîn. Ma qeya îtîraf Amerîka bi Başûr kir heta 2003 piştî wê heta destûr nehate danîn Îtîraf Amerîka bi xwe dewletên navnetewî danûstandin hebîn, çûn û hatin hebîn, ziyaret hebîn lê îtîrafekî fermî ya wek dibêjin ew başûr jî nebîn û rojava jî bi wî rengî ye. Çareserî sedê sed gelem pir in lê çareserî ne girêdaye bi yekrêziyê ve yan ne girêdaye filan partî diktator e yan jî filan kes filan partiyê ji derve ve girêdaye ji îdare dikin ne bi vê meselê ve girêdaye ji ber ji Emrîkiya ji Emrîkiya û Ewropiya re ev ebeden ne problem e û lê jî nafikirin. Rûsî jî li vê meselê nafikirin. Wê demê Hisên biborîn kak Hisên wê demê Emerîkî Emerîkî Tenê tişkî dixwazin ku hinek hebin bi wan re bidin bistînin. Wê demê Amerîkî di di serpereştîkirina diyaloga Kurdî Kurdî de li Sûriyê ne cidî ye. Ez wextê cedî van vêga pêk hatibî. Yani ez jî ez jî bi vî rengî Aha ez jî bi vî rengî pê dihesem heta min gelek caran ji berpirsên PYD û Rêveberiya Xweser û ENKS'ê jî pirs kiriye. Bi rastî cidî ne ev? Amerîkî cidî ne we bigihînin hev? Yanî ji Amerîka re gelekî muhîm e ku diyaloga Kurdî Kurdî bi ser kevê ENKS û PYD li hev werin. Heta heta Amerîkî ji wan re ne muhim e ku xweseriya demokra yanî xweseriya Rojava û Başûr jî ku têkilî di neqeba wan de xweş bin. Amerîkî Amerîkî li wê dê yanî xesban enê her kesî li herêmê ne. Amerîkî berjewendiyên xwe yên dirêj yê stratejîka xwe ya dirêj ya navnetewî diparêzin di herêmê de. Amerîkî haziriyê xwe dikin ku li hember Çînê û dewletên dî şerekî mezin bikin. Em ne tiştek in di siyaseta Amerîka de. Yanî ez tevlî Doktor Azad dibim wextê dibêje heta niho tiştî min jî got. Min got Cinêvê yanî di rûniştinekî de sefîrê Amerîkî wextê ez ser mesela Kurdî iştexilîm sefîrê Amerîkî got ev der ne cihê wê ye. Ne cihê meselê Kurdî ye. Belê. Werim cem Doktor Azad. Werim cem Doktor Azad. Doktor Azad meselen Hüseyin Ömer behsa wê yekê dike. Min jî bi rastî çawa bêjim mulahaze kiriye. Yanî Amerîkî cidî ne Kurd bigihên hev yan jî ne girîng e ji bo çareserkirina pirsa Kurd yekrêziya Kurdî ne girîng e. Ji bo ji bo Amerîka û ji bo Ewropa û ji bo Rûsya û ji bo me ji bo yekrêzî yekrêzî ji bo me ye. Gelekî Kak Hisên behsa rewşa awarte kir. Em bi xwe miletek serî û binî rewşa me awarte li seranserî dinyayê. Divê em li çareseriyê awarte bigerin. Yani ne Vietnamê çi kir û Çînê çi kir û em jî divê wek wa bin kopî bin. Heta Herêma Kurdistanê li vir taybetmendiyê wê ne wek cem me ye. Îro problema me Kurda gava yekê em baş nizanin. Ne, ne wek malbat, ne wek partî, ne wek tevgera netewî. Gava yekî. Ji bo me Xwendinek nuh ji vê serdemê re ev çi serdem e? Projeyên sosyalistî li dinyayê seranser sekinî ne. Te dîtiye dewletek dibêje dixwazim bim sosyalist? Nîne. Prosesa demokratiyê û projeyê demokratîkirina dinyayê rawesta Biden berî bê ser hikûm nameya xwe ya hilbijartinê got ez ê serkêşiya demokratiyê bikim li dinyayê û ez ê li hemberî diktatorê wek Putin rawestim. Niha derew derket. Ji Efxanistanê xwe kişand û gavek jî demokratî jê re nekir û di avê de berdan. Ango çi proses dinyayê dimeşê? Prosesa netewî. Her netewek xwe biparêzê, mala xwe ava bike, xweşiyê ji miletê xwe re bênê. Yanî em em wextê dibêjin gava yekê em nizanin. Divê bi rastî em ser rawestin. Yanî em serxwebûna Kurdistanê û mafê Kurda ji bo çi dixwazin? Ji bo keç û kurê vî miletî, ji bo nifşê bê. Ji wan dixwazin ji bo xweşiyê bibînin. Ji vê reşiyê û ji vê bindestiyê û ji vê ji vê azar û jiyanê xilas bin. Vêce ji ber vê yekê yekîtiya Kurda ne ji ber çavê çavê PYD û ENKS'ê ye. Yekîtiya Kurda ji bo kulturê cenga navxweyî em derbas kin. Ê baş e çima gavên cidî, gavên pozîtîf, îcabî ji bo yekîtiya Kurdan nayên avêtin li Rojavayê Kurdistanê? Ji ber ez Çi ye? Mes astengî çi ne dikin? De, de, iznê bide min. Kulturê me yê sedsale cenga navxweyî ye. Her partîk xwe ava dike, yekem gav şerê partiya dî ya Kurdistanî û Kurdî bike. Ne dijminê xwe û problema xwe ya serekî nas bike. Ji ber vê yekê jî divê em fêrî du tiştan bin. Fêrî yekbûna netewî bin, fêrî damezrandina dezgehên netewî bibin û di nav re fêrî demokrasiyê bibin. Navê me hemû partiyên demokrat in yek jî ne demokrat. Yekîtî û demokrasî îro heve girêdayî ye. Îro asayîşa netewiya Kurdî çend prensîp jêr dibin. Ez hêvî dikim dawiyê de bihêlin em gel biraderên xwe vê nîqaşê hinekî bikin. Asayîşek me netewî Kurdî hatiye pêlêkirin em xwe bi xwe pêlê dikin. Em xwe bi xwe rê didine parçeker û dagîrkerê Kurdistanê ku pêl me bikin. Vêce yekrêzî ne girêdaye bi tiştkî biçûk û ew yekrêzî jî belkî ne girîng e lê belê wek prensîp, wek kultur, wek gava yekê Ji Kurdan re ew yekrêzî girîng e lê ji Amerîkiyan re Husên Omer dibêje ji Amerîkiyan re ne girîng e. Ji Ewropiyan re ne girîng e. Tu Kurd ENKS û PYD bibin yek yan jî nêzîkî hev bibin nêzîkî hev nebin jî re girîng e. Em xweyî problem in. Kak Dilbixwîn em xweyî problem in. Amerîkî ne xweyî problem in. Ema Doktor navbênkar tune bin bi qasî tecrûba xwe ji te re bêjim. Navbênkar tune bin Kurd nêzîkî hev nabin. Bi navbênkarî me jî ne cidî ne. Ne ne girîng e ji wan re. Ev ev e problem. Çima em bi xwe wek heval û birader û tu dinêrê zîrekên Kurda wê demekî de bêhna wî teng wê bijî yek rêzî ne girîng e. Yekîtî ne girîng e. Filan miletî Bêhna Husên Emer teng bû tu dibêjî. Ne hinekî hiş sistema tolîtar dike. Husên Emer ka kamîre bîne. Tu Husên bilêre doktor Azad tu xistî bin barekî giran a. Bêhna te teng e totalîterî dibêje yanî ya jî sîstema totalîter hinekî wisa sîstema eşk dibêje hez dike. Doktor Silêman te li vê diyaloga me Ez Doktor Azad hinkî bi atîfê diçê meselayên romantîk e. Ew li hember romantîkiyê sekinê bes bi romantîkî difikirê. Doktor xwe got rêveberiya xweser rêveberiyeke romantîk e. Pratîkê diçim. Erê. Doktor bê rêve diçin suretê xwe digirin dibêjin aha Amerîka îtîraf me kir. Xelkê me jî Na na xweseriya xweseriya demokratîk jî ez min nebihîstiye gotiye Amerîka îtîraf me kir. Yanî em Amerîka didin distînin pê. Yanî doktor Tu zanî kak Hesên berê çawa bû? Berê çawa bû dizanin ê ku li Ewropa mane dizanin berê berê dibêjim yanî nû jî diçûn parlemanê salonê parlemanê yani her parlemanekê belkî 7 salonên wê hene parlemanên welatên mezin weke Fransa weke Almanya weke welatên Skandinavya diçûn civînê de civîna parlemanê de kirê dikirin yani pere didan 300 dolar yan jî euro Digotin me li parlemanê civîn çêkirî, filan parlemana filan welatî îtîraf me kiriye. Diçin salonên parlemanê yên civînan bi kirê dikin weke her saloneke din. Ev tişta dizanîn. Rûniştinên xweseriya demokratîk bi dawe diçin. Ji ber xwe naçin. Ew naçin salona kirê nakin. Amerîka wa dawe dike, Fransa wa dawe dike, Rûsya wa dawe dike. Lê. Ez wê rojanê wê rojanê em li Swêdê bîn, Wezîrê Dîfaê Swêd hazir bî rûniştina me, Reîsê Hizba Hakim hazir bî. Me jî da, me di Rûdawê de belav kir ew xeber. Belê, yanî ew jî heye, dawetên. Em behsa encamên wan dikin. Ez ê biçim bira heqê Doktor Silêman Îlyas li ser me nemîne. Doktor, diyalogeke baş me kir. Ez hez dikim bala te bikişînim ser wê yekê ku em ser wê meseleyê biaxivin. Me behsa diyaloga Kurdan û Şamê nekir. Her kes dibêje pirsa Kurd li Şamê tê çareserkirin. Rêveberiya Xweser jî dibêje em di nava axa Sûriyê de ne. Yanî em ji Sûriyê cuda nabin. Tu ji Sûriyê cuda nebî divê pirsa te li Şamê were çareserkirin. Heta niha diyalogeke cidî cidî di navbera Kurdan û Şamê de çênebûye. Divê di wî warî de çi were kirin? Diyalog nîne di neqba rêveberiya xweser û Şamê de diyalog nîne yanî hê çê nebûye belkî hevdîtinin yanî muhawildanin nû çê bê sedema wê ekîd Şam e ne ne rêveberiya xweser e. Rêveberiya xweser nikarê yanî bêje bê wela ez naçim ji ber ku pirsgirêka Ku doza wê dikê rêveberiya xweser demokratî meselen demokrat teedûdiya demokratiya îtîraf bi rêveberiya xweser e. Bes Şam vaqa tişta tiştkî ji vana kê qebûl nakî û tu carî jî qebûl nakî û di paşerojê de jî qebûl nakî û demokratiyetê û teedûdiyetê jî qebûl nakî ji ber ku ku ey ey tiştkî besît piçûçik derbas bî hindir wê yanî weke Kutleka Sam derbas bê wî jev heye wejartin ji ber ku zanî yanî Şam vî tiştî zanî, rejîm vî tiştî zanî nikarê yanî tiştkî tena ey tenazul ey tiştkî besît bikê wê wê herê. Lê Lavrov, lê Wezîrê Derve Doktor Silêman, Wezîrê Derve yê Rûsya, Wezîrê Derve yê Rûsya berî çend rojan eşkere got, Sergî Lavrov got Kurd helwesta wan ne eşkere ye. Kurd têne cem me li Moskow gazinê hev dikin. Kurd nizanin çi dixwazin. Eger Kurd helwesta wan li hemberî diyaloga bi Şamê re eşkere be, Mosko hazir e alîkariya Kurdan bike. Kurd ne zelal in Doktor Silêman. Kurd nizanin çi dixwazin. Na. Zanê kak Dilbixwîn. Lavrov yanî ez Lavrov ne rast dibêje di vê meseletê de. Xes yanî hesran Rûsya wek helwesta Rûsya, siyaseta derve ya Rûsî ne rast e. Tiştkî dibêje, yanî tiştkî ser masê tiştkî dibêje û di ragihandinê de tiştkî dî dibêje dijî Amerîka. Yanî ew karê gotkê wa axaftinê ku dibêje ew zanî çima dibêjin, yanî ser çi esasî yanî bengihê disekinin. Bes Lavrov, Lavrov ew bi xwe dost dikin dibê, yanî gerek hinekî Amerîka mecalê jî bidê me ji rêveberiya xwe ser gomkar bin ka nakin. Meseleta Lavrov Gerek siyaseta ku ser televîzyonê û ser ekrana tê gotin di di siyasetmedarê mezin de ê ê ê van dewlete ne ya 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 ku lazim e bê gotin ew ya rast e ya ku mebesta wa jê çi ye ew dixwazin çi bigihênine re yanî raya giştî ew ê hemberî xwe. Ji ber ku rêveberiya xweser helwesta wê zelal e. Helwesta kurdî bi giştî li Sûrî zelal e. Îtîraf destûrî bi mafê wa bikin. Teedudiyê û demokratiyê hebe yanî. Ev di destûrê de bê, di destûra Sûrî de bê yanî nîvsandin. Helwesta kurde zelaltir yanî herî zelaltirîn e helwest Sûrî tevdekî de. Ya ku herî birêxistinîtirîn e. Ya hemî alîya jî tê ku dixwazin. Rast e belkî. Ez daxuyaniyên hikûmeta Sûriyê jî dibînim, medyaya wan jî dişopînim. Ne meqûl e tu di nava axa Sûriyê de bî. Tu dibêjî ez pirsa min li Sûriyê tê çareserkirin. Ez heqê xwe di destûra Sûriyê de dixwazim, li aliyê din tu li gel Amerîka bî. Sûriye eşkere dibêje xwe ji Amerîka bi qut bikin werin em li ser meseleyê biaxivin lê Kurd xwe ji Amerîka qut nakin û Amerîka jî tu zanî Sûrî hêzeke meşrû yan jî hikûmeta Sûriyê meşrû nabîne û serokê Sûrî jî meşrû nabîne. Çawa tu hem li gel Amerîka bî û hem jî li gel Sûriyê tu heqê xwe bixwazî? Rûsya vê dibêje. Mamosta Rûsya Rûsya dibê wek min bikin. Rûsya wek xwe dixwazê. Dibê werin ev qat tiştê hate kirin temam meşa em ê vegerên dîsa hemû silta dewletê ser ya yanî desthilatdariya dewletê ser vê qa yanî ev qas. Karê hatiye kirin, şehîdê hatine qurbanî, kesê ku ku berevanî di vir de kin hemû ber herî dîsa vegerê weke berê û miletê Sûrî ew 15 20 milyonê ku hene yanî ne tiştekî bi reya wan nayê xwestin. Helwesta Rûsya di vê meseletê de ne yeke mirovatiyê, ne insaniye di vê meseletê de. Rûsya nabêjin werin em ê yanî em ê ka xitweke emelî em ê bavêjin û Kurda ne Amerîka aniye vir, ne Kurda Amerîka aniye vir. Kurd dera bixwazin di cîhanê de wê herine wir. Yanî em li ser erda xwe ne. Me şerê DAIŞ kiriye. We hatiye mesalhê me bûne hevbeş di cografiyekê de yê ku dijî hicûmî diberdane bajar û gund û bajarokê me. Yanî Amerîka her dijî tehalif dijî DAIŞ çêkir me re yanî bi Kurda re li vê dê çêkir. Bi bi Mesedê re bi efwan bi Hesedê re çêkir. Yanî ev mesele te enu me ew anîne vir ew na ew wilo dibêjin. Taban wê ji wê ji muwatinê xwe re ji alîgirê xwe re vî tiştî dine xuyakirin ji bo rûpela Kurda reş bikin li cem wan hekî enu Kurd înfîsalî ne weke Lavrov dibêje weke rejîm hemû dibêjin. Em na dibêjin aya em ne înfîsalî ne. Û hemû zanin em ne înfîsal yanî miletê Kurd li vê dê ne înfîsal e, doza mafê xwe dike, doza îtîrafa destûrî dike. Yanî doza helwesta Kurdî zelal e bes ne em ê bêjin wela ekîd ekîd wê ragihandina rejîmê jî wê bêje, wê ragihandina Rûsî jî wê bêje û ya ragihandina Tirkî wê bêje û hemû ragihandinê ku dijî wa nerîn û teteluatê miletê Kurd in di Rojhilata Navîn de ku mafekî wî ew îtîrafê destûrî di her çar parçeyê Kurdistanê de çêbin wê dijî wa bin. Yanî wê wê bi rengekî dî, bi rengekî bileks wê yanî eksê heqîqê wê biaxivin. Ji ber vê yekê yanî em bi eyn el îtîbar ew tesrîha ji binî em nabin. Û meseleta ku raya Rûsî, Rûsya ku cedî bane, Rûs cedî bane wê garantê din. Nikarin garantê jî bidin. Di tiştekî de nikarin bikin. Û astengiya herî meztirîn di pêşiya Rûsya de sekinî rejîma. Rejîm yanî ê ku niha asteng e di vê meseleta ew dixwazî pirsgirêkê xwe û mesalihê xwe Sûriyê de biheqîne bes Pirsgirêka mezin, hes yanî sikrê mezin pêşiya wê helwesta wê de rejîm e. Yanî tiştê ku ew dixwaze rejîm pêk nayênî. Kak Kak Hesên te li gel mesela diyaloga bi hikûmeta Sûrî re çawa dinirxînî? Ez pê re me ku diyalog çêbê bi rastî. Ji ber ku çareserî bi wî rengî wê çêbê. Çareseriya bi ez gelek caran min gotiye jî. Eger rejîma Sûrî bi aqil ba esasen, eger bi rastî berjewendiyên miletê xwe bixwaze, miletê Sûrî bixwaze, eger bixwaze şer di Sûrî de bisekinê tenê çara li pêşiyê ji ber ku nikarê bi kesên dî re danûstandinê bike, nikarê bi yê bi Tirka ve girêdayî danûstandinê bike, tenê danûstandina wê eger bi Kurda re bike, bi xweseriya demokratîk re niha ya hey desthilatdara hey ku pê re bike, Hinkî jî muberrirê wicûda Emrîkî nabîne. Yanî Lavrov û yê dî û yê dî dikarin di xîlala di xîlala sê meha de bikin ku Emrîkî ji wê dê baz bidin bê tiştek. Eger ku ew 12 xalên Mesedê dayîn Rûsya ser erdê rejîma Sûrî îmze bike, ser erdê were pêkhatîn, mafê Kurda tê de bi rengê destûrî were qebûlkirin, mesela heyîna Sûriyekî lamerkezî, Sûriyekî nenavendî, Sûriyekî demokrat û yanî gelek miletê de jiyan dibin, her miletekî li gor mafê xwe jiyan dike. Rêveberî tenê dikare nûnertiya Kurdan bike li Şamê Kak Hesên? Ez bawer dikim tu jî dikarî. Ha niha te herê wextî ew xalên ji bo berjewendiyên Kurda qebûl bikî rejîma Sûrî têmze bikî em hemûyê ji te re çapka bikin. Na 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 yani mebesta min zanî çi ye? Mebesta me ew e ku nûnertiyek ji bo Kurdên Sûriyê ne lazim e. Yani nûnertiyeke ku hemû pêkhateyên Kurdî Sûriyê tê de beşdar bibin, hemû aliyên siyasî yên Kurdî Sûriyê tê de beşdar bibin. Biçin Şamê, biçin Moskow, biçin Washington, biçin heta biçin Enqerê jî. Belê belê te duhû pêr te nedît na berî heftîkî de navîçke Çavuşoglu çi got ser tilfizyonê hewa bi xwe bela kir. Got em qebûl nakin ene kesê PYD re bikeve têkiliya de yan jî hevpeymaniya çêkê. Ya tişkî eşkere ye ene kesê li kû de ye li Stenbolê ye di nêv Etîlafê de ye. Etîlaf çi ye? Etîlaf girêdayî Ene kesê ne tenê li Stenbolê kak Huseyîn. Ene kesê nûnerê wan li tune lê ene kesê li Qamişloye jî li cema li Ewropayê jî li vê derê li Başûrê Kurdistanê jî. Beşek ji wan li Îstanbulê ne rast. Wextî serokê ene kesê tasrîhek da tu dibînî cih de ji Stenbolê beyanek derê xistin. Ew vala derêxistin û teslîha wî jî vala derêxistin. Ene kesî ne yek beş e. Ene kesî di nêv xwe de nikarê hevpeymane. Min ez her tim dibêjim, min ji Xweseriya Demokratîk jî xwest, min ji PYD'ê, Serokatiya PYD'ê jî ez dixwazim ez dibêjim bi partiyê dî re yekîtî teqedumî bare bikevin têkiliyê hûn dikarin bi xwe re wek tiştekî hevbeş. PYD kesê din me ene kesê dibê PYD rêveberiya xweser şirîkan qebûl nakin. Yanî aliyên din yên siyasî jî dibêjin yanî partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne tenê partiyên ene kesê ne. Partiyên din jî hene. Lê çima partiyê din ne bi rêveberiya xweser re ne? Wê demê rêveberiya xweser û PYD şirîkan qebûl nakin. Okey. Ene kesê li Tirkiye li ku derê ye nizanim çi ye. Lê partiyê din jî hene çima partiyê din ne di nava rêveberiya xweser de ne? Doktor Silêman dikarê Doktor Silêman dikarê bersiva te bidê ji ber ew dikarê bersiviya wê bidê ez ne berpirsê PYD'ê me û ez ne endamê PYD'ê me. Ez ê werim cem Doktor. Bi rastî erê bi rastî Bi rastî ne bi wî rengî ye. Niha hevbeşek 25 partî PYD re di hevpeymanîkî de ne. Piraniya wan binê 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 kek kek piraniya wan partiyan PYD bi xwe çêkirine. Piraniyan partiya ENKS jî PDKS çêkirine. Yani ez wer tene okey lê piraniya wan partiya ku tu dibêjî PYD çêkirine. Rast e bilê re hinek partî jî hene PDKS çêkirine. Partiya Wehdê Partiya Wehdê tu xweseriyê de ye. Qiyadîkî Partiya Wehdê mesûlê îqtîsada Xweseriya Demokratîk e Silêman Barodo. Erê. Yanî bi rastî mamosta Silêman Barodo. Rast erê. Camêr gelek caran dibe mîvanê me camêreke. Rast. Ez werim cem Doktor Azad ji ber ku Doktor Azad pê hesê ku me heqê wî xwarî. Doktor werin ser mesela hilbijartinan. Hilbijartin. Tê izna me bidê boçûnek min li ser diyalogê heye bi Şamê re. Aha. Ez temam kim. Kerem ke. Aliyê dî. Kerem ke. Aliyê dî. Bêguman em tev prensîpê diyalogê re ne. Diyalog zimanê herî şarewanî û herî diplomasî ji bo çareserkirina hemî kêşe ye. Lê îro du tişt hene. Yek jê û pir giring in. Yek jê Sûriye deselata wê meşruiyeta wê kêm e. Aha. Meşruiyeta wê kêm e ne tenê ji ber ev qat ceng û kuştin kir û talankirin çêkir. Meşruiyeta wê kêm e ji ber UN'ê biryarek daye divê destûrek nû çêkin. Ango destûra niha li ser dimeşê seqet e, kulek e. Aliyê din beşek mezin ji milet bû opozisyon. Tu bi hikûmeta Şamê re bigihê îtîfaqekî jî problema te çareser nabe. Aliyê din nêzîkî 600 nuqtê eskeriyê pênc dewleta li Sûrî hene. Rast. Biryar biryar nîne. Yani ev diyalog wextî em bêjin Şam ne amade û Dîmeşq ne amade ye û îro nûnerê wa jî nîne ne weye. Wala wê nizanim produserê min produserê min qet behs nekir min re. Doktor Elî Heyder hazir e yan na we gerek ji min re bigot ez hazir nebûye belkî internet Şam e hazir nabe. Şam e hazir nabe û ji ber nexwey biryar in. Sûriye dagîrkiriye, bindestkiriye. Û ev navî çi bû Lavrov? Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsyayê ne weye. Belê. Ev her car terorek diplomasî ser Kurda çê dike. Terorek diplomasî ye. Û Kurd ji dev Amerîka berdin. Kurd neçûne cem Amerîka, Amerîka hatiye nav Kurda. Û ew her car projeyê xwe dibînê û şûnde divegerê. Ew jî nexweyî deselatdar e heta dawiyê li Şamê. Û divê mo baweriya mo jî heta dawiyê bûyî neyê kirin. Ji ber vê yekê diyalog diyalog prensîp dimînê lê biryar li Şamê nîne erê bike yan nebike. Ji aliyê dî ve Kurd Rojhilatê Sûriye û Bakurê Sûriye ew coğrafya mezin karin deselatekî çêkin. Meşruiyeta wê zêdetir be ji ya Şamê. Deselat heye. Deselateke hilbijartî. Deselata xelk hemî rêzê lê bigirin. Ya hilbijartina û ez dixwazim gelek cara jî. Baş ev zemînê hilbijartinan heye yan jî bi rengekî din ez bipirsim. Ev pirsgirêkên ku me heta niha behs kir nêzîkî saeteke. Hilbijartin van pirsgirêkan çareser dikin? Beşek mezin jê çareser dike. Çi temsîla Kurdî bê, çi wek ev meselan yekrêzî. Yekrêziya partiya ne yekrêziya milet e. Partî beşek ji milet in. Civaka sivîl heye, çîn û gelek karker û rêncber û xwendevan û heta dawiyê nav milet de hene. Fe ji ber vê yekê jî got bê hilbijartin. Bi taybet got nûnerên dewleta bên û civaka sivîl Yekîtiya Ewropî ev kesê go go hinekî peywendiya baş in digel Kurdan bi rengkî giştî bêjin werin fermo em ê ji xwe re hilbijartinê perlemanekî cihêkî bikin. Şam rê nede hilbijartin çêdibin. Çêdibin. Deselata Şamê coğrafya wê teng e. Biryar biryarek siyasî em ê bêjin grûpek mezin ji partiyên siyasî biryara xwe bidin bêjî em ê biçin perlemankî cihêkî û hilbijartinê belediya. Îro du beledî ne her bajarekî Rojavayê Kurdistanê du beledî ne. Belediya rejêmê heye li gor qanûn û yasa dewletê û bê neaktîv kiriye. Coğrafyayê nîne karê wî nîne. Û belediya ya gel ya ku rêveberiya xweser çêkirî karê xwe dike lê lê bingehê wê yasayî nîne. Hemû du alî ne mehkeme didine. Ne piranî erê hemû du alî ne bes piranî eva ha eva ha meşruiyetê didê. Perlemanê cihekî û beledî. Piştre li gor perleman wê wê hikûmetekî rêveberîkî derxê. Eva ha baweriya min de qonaxa vê ya vê qonaxê ye. Doktor Silêman zemîn heye bi rastî ku li roja yan jî aliyên din yên siyasî yên Kurdistanî amade ne yan jî yên Rojavayê Kurdistanê amade ne beşdarî hilbijartinan bibin eger hat û projeya hilbijartinan kete rojevê? Bi rastî ez nizanim yanî wê zemîna siyasî ez bê hema nîne. Yanî hilbijartin ez ji ber ku li gor niha li gor siyaseta niha ku niha heye e li vê dê ti zemîn nîne ku yanî çi zemîn çi bi çi alî ve ez dibêjim ino aliyê dî aliyê partiyê ne di rêveberiyê de ti carî muşareke nakin ji ber ku îtîraf bi rêveberiyê nakin yanî ew jî kê dibêm îtîrafê pê nakin divê divê dewlet îtîrafê pê bikin heta em jî îtîrafê pê bikin qey wilo ye yanî meselet zemînê wê ew e xuta ku îtîrafê pê bikin wê muşareke pê bikin wê çilo muşareke pê bikin xuta yek rêzî niha ku ev meseletê guftûgoyê ku çêdibin hevdîtinê ku çêbin bi encam bidin û em bitefiqin ser yanî helwestekê û muşareke û întîxabat çêbin erê em niha vî halên ha de ne zemîn nîne yanî hêne yanî em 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 hê pev diçin niha yanî berî berî çend deqekî yanî yanî helwesta me kurdî di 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 vê dîbatê de derket yanî em herêkî bi rengekî dibêjin Bi xwe normal e. nûnerînê ma vî wilo kir vana wilo kir yanî qesdam ino Aha yanî Kurd tu dibêjî programeke televîzyonê de jî îxtîlaf normal e. Erê erê ez ê erê ez vê dibêjim em nerînê me yani normal e jî îxtîlaf. Doktor Silêman normal e tiştî tabiî xwezayî ye yani. Gelekî normal. Mesela nerînên me em çar kes li vê derê beşdarî vê dîbêtê bûne. Nerînên me ne weke hev bin jî lê binêrin saeteke em xweş bi hev re munaqişe dikin. Gelek pirsan em munaqişe dikin. Ne bi vî awayî ye kak Hesên Husên Omer. Yani em munaqişe dikin pirsê. Em pirsa munaqişe dikin. Çima aliyên me yên siyasî bi vî rengî nayên munaqişe nakin pirsên xwe, pirsgirêkên xwe? Pirs ji min re ye. Ji min dipirsê? Ez ji Hisên min xwest fikra Hisên bipirsim. Belê. Tê pirsê tê pirsê ji partiyên sereke Kurdistanî bike vê pirsê ji wa re rêke ji ber ku min destpêkê de min bi zanebîn min got qene ez piştî wê karibim bînim wextê min got Em Kurdên Rojava me her tim xwe kiriye qurbanan parçê dî. Me xwe tine kiriye. Niha jî bi wî rengî ye. Yanî dest destê me destekî şikestî ye bi rastî em Kurdên Rojava. Vê her tim tiştî eşkere ye. Partiyên Kurdistanî, partiyên Kurdistanî eger di nêva we de Yekrêzî çênebî, partiyên Kurdistanî di Rojava de yekrêzî çênabe. Baş. Şikestiye. Husên Omer dibêje destê Kurdên Rojavayê Kurdistanê şikestiye. Çawa em dikarin vê şikestinê bicebirînin? Doktor Silêman. Doktor Silêman dengê min tê te? Doktor Silêman İlyas dengê min tê te? Baş. Çawa em dikarin vê şikestinê bicembirînin Doktor Azad? Ev şikestinek mezin e. Her wiha dimîne? Na. Baweriya min hêzên serekî ê Kurdistanî divê derbasî qonaxek nuh bibin. Aha. Gelekî pêwîst e kulturê cenga navxweyî tê perîn. Ez deng nakim. Qonaxa cenga navxweyî derbas bikin. Û wek Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Niştimanî Kurdistan gihana bawerîkî bê hevdû nikarin bijîn, bê hevdû nikarin prosesa siyasetê û jiyanek xweş ji bo Herêma Kurdistanê bênin. Divê seranserê Kurdistanê feratir PKK jî bigihê wê wê baweriyê û PDK jî bigihê wê baweriyê. Erê fesilî telefon fesilî. Em nabêjin Yekîtî Kurdistanî ji ber dîse nayê qebûlkirin lê belê mesela dijayetiya dijwar û cenga navxweyî divê nemînê. Atmosfîrek çêbê ji bo her beşekî Kurdistanê taybetmendiyê xwe xebata xwe bike. Digel têkiliyên biratî bimînin. Ji ber hema her hestê me yê netewî yek e. Hema her partiyên Kurdî hin nêzîkî hinekan e. Ji ber vê yekê jî ne dûrkirineke mezin Kurdistana Rojava ji pişta xwe ya Kurdistanî ji bo me baş e û ne jî ev destêwerdan û kontrolkirin jî ji bo me baş e. Ji ber vê yekê jî destêwerdaneke cidî heye di nava Bêguman. Rojavayê Kurdistanê de? Bêguman. Yani aliyên siyasî destê. Aliyên siyasiyê serekî me dibînin em piçûk qasir zarok yanî em ser destê xwe me perwerde dikin. Û bêywa bêywa em nika tişkî bikin. Gelek kes dibêjin Kurdên Rojava zêde nikarin xwe. Kurdên Rojava ku alîkariya wan bê derfetê bidine wa karin dezgehên xwe yê cihêkî çêkin. Em Kurdên Rojava nikarin problemê Rojhilat Kurdistanê çareser bikin. Lê em karin problemê xwe çareser bikin û bila alîkariya me bikin. Û em ê rêzê jî rêzê jî ji wa bigirin. Ev ne dengê ne dengê min e. Dengê piraniya Kurda ye dibêjin. Dibêjin dibêjin em em ji partiyên xwe yê Kurdistanê hez dikin. Lê em dixwazin rê bidine me em problemê xwe çareser bikin. Doktor Elias me behsa yanî bi rastî Mesele gelekî dirêj e. Zemanê min jî kêm maye. Kurdên Rojavayê Kurdistanê diktor destêwerdanên derve hene dibêjin behs kir yanî Husên Amer jî got tim em bûne qurbanên aliyên din yên Kurdistanî. Kurdên Rojava bi rastî xwediyê wê hêzê ne, xwediyê wê quweta fikrî ne, xwediyê wê quweta rêkxistinî ne, ya siyasî ne, ya aborî ne ku bikaribin beşê xwe yê Kurdistanê îdare bikin. Belê karin. Yani ne go bes karin yani ekîd karin wê paşeroj wê vî tiştî isbat kê û em karin yani ma yani miletê Kurd yeka yani çil başûr bê çil rojava bê wala li bakur bê yani wek wek milet wek etnos yeka û li nav me de jî kê kesê teknokrat hene û siyasetmedar û aborî nas û ekonomîst û û Û her wiha jî ji xwe ji xwe ji siyasetmedaran ji cem me bêhtir nînin yanî. Lê destnêwerdana derve ye Doktor Azad behsa wê kir. Sebeb çi ye madem Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwedî wê hêzê ne ku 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 welatê xwe îdare bikin. Sebeb çi ye destêwerdanên derve hene di nava Rojavayê Kurdistanê de? Tanê yekek Dilbixwîn Kurd îro Yanî bi di aliya ve girêdayî ne. Yanî bi di aliyê fikrî ve girêdayî ne. Yanî weke weke normal hemû dewletê dinyayê yanî weke hemû mileta yanî tişkî normal e. Bes xuta got vîca ew berjewendiyê yanî fikrî ser ser ji ber ku eslen rêxistin ji bo çi çê dibê? Îdeolojî ji bo çi çê dibê? Ji bo mesleheta miletê xwe. Ne? Her yekî çiqa çiqa karibê pêşkêş bike û çiqa karibê çareser bike pirsgirêkê wî miletî. Ê merce me yanî hinkî berovajî hev çêbûye yanî em ketine bin xidmeta yanî siyasetmedara de û û ehzaba de. Ji ber vê yekê ez dibêjim yanî destwerdana ku hey yanî ku bi rengekî bi rastî ne bi vî rengên hey gelkî gelkî xuya ye û Destwerdanek di hemû tiştî de yanî her her alîkî jî kê birêve dibin ne yanî aliyê meselen ê PYNKê ew PYDê ew aliyê ENKSê ew PDKSê her yekî girêdaneke wî yanî weke dibêjê umqekî wî Kurdistanî heye xem nakê qence bes ne inu karibê yanî wîna jî birêve jî bibê yanî bi vî rengî ez dibêjim ev nakê ne sûcê miletê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê bêhtir Sûcê siyasetmedarê ê me ye ê ku hatine girêdan bi rengekî bûye girêdaneke edûyî yanî hew karin dev ji meseletê girêdanê xwe bi wa umqê xwe yê Kurdistanî ve dev jê berdin. Kak Hesên. Ev ne tişkî selbî ye teban. Kak Hesên meselen gelek caran tê gotin dibîsin di gelek programê min de jî behsa vê yekê hatiye kirin. Dema ku pkk û PDK. Nêzikê hev bûn, wê demê aliyên me yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê nêzikê hev dibin. Ev mekanîzma rast e? Berî niho berî çend salan min bi te re ev gotinanê gotiye. Rast e, sedê sed rast e. Her du partî nêzîkê hev bibin, Rojava, rewşa wî, rewşa milet, aramî çêdibê, aramiya nefsî. Aramiya hundirîn çêdibê, xewn û xiyalê milet di Rojava de zêdetir dibin, keyfxweşî gelkî mezin çêdibê. Wextê her du teref jî hinkîn û nakokiyê wa zêdetir dibin, Rojava bêhtir qemirê. Ez nizanim çima tesîr tesîra nakokiyê wa li Başûr zêde nake, li Bakur zêde nake. Ez basa milet dikim. Li rojhilat belkî pê jî nahesin ew ne xema wa ye jî lê tenê piraniya tesîra ne niha ne berî berî 2011 hîn di destpêkê de jî her tim miletê Rojava divê divê jiyana ku her tim nexweş de jiyan dibê em hêvîdar in yanî min dixwe çi di navbera wa de heye yanî çima destê xwe nakin destê hev dû de ev jî meselekî navdewletî ye meselekî berjewendiyên partiyan e belkî ne cihê wê ye mo ser biştexlê lê tenê min xwestin behsa wê mekanîzmê bikin yanî çiqas nêzîkî hev bibin aliyên me yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê nêzîkî hev dibin çiqas dûrî hev kevin ew qas dûrî hev dikevin li wir yanî êdî bûye ez gihîştim Producer Bulten ez bar dikim debate debate gihîştin dawiya debateê me 5 deqe jî ji heqê vê debateê birin yani te doktor wellahî ez dibêjim xelas bû. Baş em çi bikin zanî em te 5 deqê din zêde bikin her yek gotina xwe ya dawî bêje fikra xwe ya dawî bêje bira Ne heqê we ez bixwim ne jî hûn heqê min. Ne me me bi dawî neanî. Ê doktor Ji ber tu izna me bidê. Gotina dawî. Gotina dawî sê çar xal in. Yanî wek wek îro projeyên netewî ew in projeyê li rojevê. Miletê me taybetmendîk wî heye. Divê em çarçewa projeyê xwe yê netewî de, asayîşa netewî de hin xalê giring ser bixebitin, jê re kar bikin. Û wek pêşniyar Parastina Herêma Kurdistanê. Aha. Ev Herêma Kurdistanê parastina wê yek Mebesta te Rojavayê Kurdistanê. Vir Herêma Kurdistanê. Belê. Baş. Rêzgirtin li Herêma Kurdistanê û û rêzgirtin ezmûna dibê Rojavayê Kurdistanê ev beşeke serekî ye. Divê Başûrê Kurdistanê were parastin. Bê parastin, divê ev tecrüba hejî pêr arîkarî bê kirin û bê parastin. Duwem. Divê em xebata xwe dibin dibin sîbera mafê çarenivîs. Mafê çarenivîs ji bo kesa, ji bo civakê, ji bo netew. Diyalog hebe, nebe, kêm zêde ev prensîpê serekî ye. Wê bibe federasyon, wê bibe hukmê zatî ev meselek diye. Helbijartin. Helbijartin û helbijartin. Helbijartin divê bibin em fêrî demokratiyê bibin. Helbijartin Rojavayê Kurdistanê, helbijartin li kampê Kurdistanê li vir. Aha. Ji bo Yani nûnerên dema xwe ku helbijartin Rojavayê Kurdistanê çêbûn divê Kurdên me yên Başûrê Kurdistanê ku li vir jî dimînin Belê. beşdarî helbijartina bikin. Xala dawiyê di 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 kurtî di nav vê prosesa hede û vê proja netewî de divê arîkariyê bibê ji bo vê yekîtiyê em arîkariya xwe bikin wek peywendiyên cografî wek peywendiyên civakî di vê rêzê de ev rêya vebûyî di navêna Rojava û Herêma Kurdistanê de qet nabê bê girtin. Doktor Silêman Te zanî min çi got? Min baş spas dikim. Baş zanim te çi got. Doktor Silêman çi dibêjî li ser gotina dawî ama di nava deqeyekê de zehmet nebe. Ez tenê em çi dixwazin? Em dixwazin yanî kurtayî ji te re bêjim. Ino Kurd bêhtir li xwe vegerin. Umûrê yanî ev ê piçûçik li wan nesekinin. Yanî di stratîciya bê de, di paşeroja miletê xwe de we yanî statuyê ku heyî li Rojava jî û li Başûr wek herêma Başûr gerek bêhtir li hundirûn li xwe vegerin do ji bo em karibin em mecala xwe di dîrokê de ya efwan di paşerojê de em bibînin. Ji ber di vî rengê heyî ku em kar dikin em tiştekî bi ser naxin û spas ji we re. Hisên Omer, Kak Hisên, gotina te ya dawî çi bû? Bi kurtî zehmet nebe. Yani em hêvîdar werin parastin ev statoyê heyî. Yani ez jî tevlî Doktor Azad dibim bi rastî nuqtê wî gelkî giring in û Doktor Silêman jî ew xewn xewnê me werin parastin hinkî lê rewş em vê jî bizanibin miletê Kurd di Rojava de miletekî ne di destê xwe de ye. Yani miletekî rewş zehmet e rewşekî awarte de derbas dibe. Em gelek tişta jî ser erdê bixwazin ew jî hinkî zor zehmet e. Mesela wek hilbijartin ez bawer dikim îsal sala 2022 wê hilbijartin çêbin bes ew hilbijartin wê çawa çêbin çi rengî di şert û mercên awarte de ku eskerên Sûrî, eskerên Rûsî, eskerên Îranî, eskerên Emerîkî di herêmê de ne miletê Kurd Tehdîdên Tirkiyê, tehdîdên her kesî yanî bi rastî tehdîd rejîma Sûrî ji xwe gelkî dijwar bûye vê fetreyê her der tê girtin li himber. Em hêvîdar in yanî werê naskirin ku ev xweseriya hinê ne erê PYD bila despot bê PYD bila totî tal bê bila nizanim çi bê lê em vê destkeftiyên henê biparêzin. Wextê ez dibistanên Rojava dibînim Sibehê bi Eyraqî dest pê dikin bi rastî ez geş dibim. Belê. Gelekî spas ji bo we. Mala we ava Doktor Azad Dalî mamosteyê zanîngehê li stûdyo mêvanê min bûy. Husên Omer şîrovekarê siyasî ji Brukselê û Doktor Silêman Îlyas rêveberê Navenda Lêkolînan ya Firatê ji Qamişlo mêvanê min bû. Wê Heyder Omer, Doktor Heyder Omer wezîrê berê lihevatina niştimanî yê hikûmeta Sûriyê mêvanê min ba lê înterneta wî tune bû û dîbêta me ya vê meselê li vir xelas dibe lê ez ê dîsa bi we re bim û li pêşiya ekranên Rûdawê bin. Spas ji bo we hemû ku min hûn hinekî westan dizanim. Zor zor spas. Berdewam dikim. Aha, mala we ava biborînin ji ber ku rastî heta min av anî. Vîvyan Fettah hevkara me hevpeyvînek li gel berdevka PYD Sema Bektaş di derbarê bûyerên siyasî yên sala 2021 de çêkir. Bi taybetî berdewambûna diyaloga di navbera PYNK û ENKS'ê de kiriye. Em ê niha li wê hevpeyvînê gudarî bikin. Çi ye? Ev bûn saet 5 û 11 deqe heta saet 6 em ê biçin. Di van deqeyên mane de yanî heta saet 6 hinek materyalên me hene, hinek hevpeyvînên me hene di derbarê sala 2021 de çi bû çi nebû çi dihate xwestin nehate kirin em ê di van deqeyên mayî de bi hev re bişopînin. Temaşevanên hêja dema we baş be hevpeyvîneke taybet e. Mêvana min berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û endama şanda danûstandinan ya PYNK'ê ji bo danûstandinên Kurdî Kurdî Sema Begdaş e. Sema Xan spas ji bo mêvanperweriya te. Di sala 2020 de ji bo yekem car danûstandinên Kurdî Kurdî di navxweya Rojavayê Kurdistanê de û li ser rûyê erdê li vê deverê hatin destpêkirin. Heta bû sala 2021ê çi guhertin bi ser dihat? Destpêkê hûn bi xêr hatin. Ji xwe em dizanin yanî di Nîsana 2020 de diyalogê Kurdî Kurdî dest pê kirin. Girîngiya yê ji xwe em hemû dizanin ne hewce ye em bêjin çawa girîngiya meselên Yekîtiya Neteweyî îro ji bo giştî gelê Kurd. Mixabin berî anha jî gelek ez bêjim mubadere hebûn ji bo meselê diyalogê Kurdî Kurdî lê nikarîbûn bi ser kevin. Lê wek cara yekemîn li ser xaka Kurdistanê di navbera her du şandeya de meselê diyalogê Kurdî dest pê kir. Ji xwe tevî hemû zehmetiyên heyî jî ê di 2020 de lê em dikarîbûn gelek gavên baş bavêjin. Him ez bêjim di meselên nerînên siyasî yê hevbeşê di navbera her du şandeya de her wiha Ez bêjim merhela xwenî duyemîn ya ku dest pê kir ya ku li ser bingehê îtîfaqiyaka a îtîfaqiya a Duhok bû. Gav gelek hatin avêtin. Ez bêjim di meselê pîvanên ê çêkirina des ez bêjim lêvegera kurdî a siyasî her wiha erkên wê her wiha ez bêjim meselên rêveberiya xweser. Yanî 2020 em dikarin bêjin gelek gav ji bo meselê diyaloga kurdî hatin. Sala 2020 gelekî baş bû lê di 21 de. Çima asteng bû, çima we li hev nekir? Yanî em dizanin yanî di dawiya 2020 de meselên hilbijartinên Amerîka derketin her wiha şandeya wanî ne li vê dekê. Lê piştî rêveberiya a neh ya Amerîka jî hat li ser karê xwe, hewldan hebû di riya şandeya wanî di vê dekê de ev meselên berdewam bibin. Di destpêkê de wek em partiyên peyenekê tevî gelek bûyerên yê ku bandora xwe li diyalogê kurdî-kurdî kirin, lê di gelek daxuyaniyên yê ku me da me got em dîsa va diyalogên de cihê ku em lê sekinîne em dîsa berdewam bikin. Di her sî mehê ewilî de her çar mehê ewilî de rastî di milên biraderên me nê enekesê de nehazirbûna wa ji bo diyaloga. Tevî yanî ez bêjim daxuyaniyên me nî fermî hene ku em va diyaloga dîsa birêve bin. Her wiha şandeya Amerîkî hewldanên wê ku serdana Başûrê Kurdistan kir ji bo ku dixtek çêbibe li ser biraderên enekesê ku em dikarîbin va diyaloga bi ser bixin lê me nikarîbûn ti gava bavêjin. Heta dawiya 2021 an de jî em dikarin bêjin ti gav nehatin avêtin di milê diyalogê kurdî kurdî de. Ew cihê ku em li serê cemê sekinî bûn taban em li wir sekinîn ti gav nehatin avêtin. Tiştê ku di vê salê de bû bê guman em nabêjin diyalog bin ketin ya sekinîn rawestiyan û asta civînên yê ku çêbûn astên civînên yek şande yanî bi şandeya Amerîkî re çend civîn çêbûn belkî pênc şeş civîn di vê salê de çêbûn lê em bêjin her du alî werin cem hev bi hev re diyalogê bikin dîsa berdewam bikin tune bûn. Bêguman gelek bûyer jî çêbûn bandora xwe li meselê diyalogê kurdî kurdî kirin. Yanî em bêjin nebêjin îro pirsgirêka kurd pirsgirêkek yek e di her çar parçeyê Kurdistanê de bandor dibin bi hev. Yanî em bêjin îro em ê li vir meselê diyalogê kurdî kurdî bi ser bixin li başûrê Kurdistanê carna metirsiyên şerkî navxweyî heye. Bêguman ev heme bandora xwe dikin. Tevî em zanin yanî her parçeyek îro ji Kurdistan taybetmendiyek wê heye. Gerek biryarê wê serbixwe bibê. Gerek yanî biryarên werê girtin di di xidmeta vî gelî de bê. Lê bêguman yanî mixabin di 2021 de ti gav ji bo meseleyên diyalogê kurdî pêşketin nehatin kirin yanî. Partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd enekesê dibêjin partiyên di nava PYNK'ê de cedî nînin derbarê danûstandinên kurdî-kurdî. Tiştekî bi vî awayî heye. Yanî em her tim wek PYD jî û wek PYNK'ê jî ez bêjim gelek belge, gelek daxuyaniyên yê fermî hene yê ku me gotiye tevî hemû tiştî jî em ji bo meselên diyalogê kurdî kurdî em dewam bikin. Dîsî jî em bi wî rihê berpirsyartiyê nêzîk dibin. Meselê diyalogên kurdî ji me re Hedefên stratîcî ne. Lê gerek tişkî em ji bîr nekin, ev diyalogên kurdî yê ku çê jî bibin gerek têkevin mesleheta parastina vê rêvebiriya xweser ya ku çêbûye, xurtkirina vê rêvebiriyê û parastina va destkeftiyên yê ku ev deh sal çêbûne. Diyalogên kurdî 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 jî gerek têkevin xizmeta parastina va destkeftiya û em çawa dikarin vê rêvebiriya xweser pêş bixin. Hin bûyerên Şewata ofîsa girtina çalakvanan, êrîşkirin li ser komcivînên ENKS'ê çi qesî bandor li vê li van danûstandinan kir? Yanî ji xwe em wek PYNK'ê û wek PYD'ê jî em tevî va bûyerên yê ku bandora xwe li diyalogê kurdî kurdî dikin. Gelek etrafên yê ku îstîfade dikin ji va bûyerê. Ji ber vê em tevî va tiştana bin. Yanî îro hege em gav Wek rêveberiya xweser çima sînor ji van tiştan re Yanî ji xwe rêveberiya xweser belkî hewldanê xwe dikin lê em çi dibêjin çi bûyer jî bibin. Gelek etrafên yê ku dixwazin îro vê diyalogê bin bixin hene. Gelek dewleta Tirk heye, rejîm heye, Rûs hene. Gelek dixwazin ev diyalog neçê serî. Gelek etrafên yê ku ji va xîlafatên Kurdî jî fêde dikin hene. Ji ber vê ez dibêjim gerek em werin cem hev Çi jî bibe, çi bûyer jî çêbibe, em gerek werin ser tawlê bi hev re nîqaş kin çareseriyê bibînin, em nexin behane û hicet ji bo ku diyalog bisekinin. Ev îro me got hedefê me stratîcî ye, ev tiştê biçûk jî tiştin hege bandorê bikin, em dikarin dîs werin cem hev, heta em bi hev re hesab jî bixwazin yanî. Sema Xan, di 2020 de asta danûstandinan baş bû, di 2021 de rawestiya. Ti pêşbiniya çi dike di 2022 de? Yanî dîsa em dibêjin wek PYNK'ê, wek PYD'ê ji bo meselê diyalogê kurdî hedefê me nî stratîcî ne û her tim jî em ê bi rihê berpirsyartiyê tev bigerin. Lê ji biraderên ENKS'ê jî tê xwestin rewş gelek hesas e. Yanî mewqifên xwe ji hinek tiştên yî ku dibin êdî diyar bikin. Ev meselê êrîşên dewleta Tirk, dagirkeriya dewleta Tirk li ser herêmên me û hebûna wan kî heta niha di îtîlafê de Wa beriya niha gotiye em beşek in ji îtîlafê û em pabendî biryarê wê ne û em xwe jê venaqetîn. Ev aya bandorekê dike. Çima ev mesele û nadin alî û dîsa Yanî em tesarîhên yê ku ji hêla îtîlafê derdikevin em dibînin. Çawan tesarîhên wan î ê ku zêde bûne, ê ku him êrîşê li ser diyalogê kurdî-kurdî dikin, him êrîşên li ser herêmên me dikin. Dîsa jî em dibêjin. Her tiştê heyî, her pirsgirêkên heyî, em dikarin dîsî bên ser masakê, bi hev re her tiştê nîn ê ku ê ku heyî em bi hev re nîqaş bikin, çareserî jê re were dîtin. Ji ber vê a herî tê xwestin ji her du aliya jî, rastî em bi wê rihê mesûliyetê û cediyetê nêzî mesela diyalogê kurdî û yekîtiya netewî bibin ji ber îro me got yanî merhele gelek hesas û dîrokî ye ji bo gelê Tu Kurd. rojek yan jî mehek destnîşankirî heye 2022 an de ku wê danûstandin tê de bên destpêkirin wê mijarê vê carê çi be? Yanî heta niha ji xwe ti mew'id nehatiye tehdîdkirin ji bo ev diyalog dîsa. Lê em bêjin hege diyalog dest pê bikin jî wê ji wa xalên yê ku em ji cemê sekinî ne. Yanî em ê ne dîsa ji xala sifir de em ê dest pê bikin. Ew deverên yê ku em li cemê sekinî ne wê dîsa berdewam bibin yanî. Gelekî spas Sema Begdaş, spas ji bo te. Berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û endama şanda PYNK'ê ji bo danûstandinên Kurdî-Kurdî. Temaşevanên hêja spas ji we re jî ku we temaşe kir. Spas ji te re jî Vivian lê em te bi vî rengî bernadin. Çima ev nerîna PYD'ê bû li ser mesela danûstandinan, li ser meseleya diyaloga siyasî lê nerîneke din jî hê bêguman ew jî nerîna ENKS'ê ye. Endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê û Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê Silêman Oso li gel Vivian Fettah axifî behsa wê yekê kir ku di sala 2021 de ew zêdetirî 13 caran li gel berpirsên Amerîkî civiyane. Silêman Oso got, Binpêkirinên li hemberî wan berdewam in û heta niha jî êriş diçine ser ofîsên wan têne şewitandin. Dema we baş be, hevpeyvîneke me ya taybet heye, ew jî bi birêz Silêman Oso, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS û Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê. Birêz spas ji bo vê derfeta ku te da me. Eger em Behsa siyasetê bê kirin li Rojavayê Kurdistanê, behsa danûstandinên kurdî-kurdî tê kirin. Di sala 2021 de çi navnîşan li danûstandinên kurdî-kurdî dibe? Spas ji we re, ji tîma Rûdaw bi giştî re. Bi rastî yanî em dibên yanî danûstandinê kurdî-kurdî di dawiya 2020 de yanî tîma Diplomasî Emrîkî çû welatê xwe ji bo hilbijartinên serokatiyê. Mixabin yanî ew tiştê gama pevdûr kiribû yanî gelek binpêkirin çêbûn di wê qonaxê de. Di 2021 an de civatê got çêbûn di nav me û Emrîkana de belkî û kak yanî Mezlûm qiyada Qesedê de belkî bêtirî 13 civatê yanî taybet û ê muşterek di nav me çêbûn. Cihûd giş ew bûn û nûka bi çi rengî em ê karibin li yanî van wek dibê yanî van mufawedata îstînaf bikin. Tiştê mumeyez em dibên di vê qonaxa çûyî de di teqrîben di di dawiya meha şeşa de me karîbû ew dokûmenta a misokeriyê û wesîqa demanata a ku Sefîrê Emrîkî û Berêz Mezlûm Ebdê jî li ser emze kirin ji bo ku em karibin dest bi mufawedata ji nuh de bikin. Mixabin yanî ew yanî ew wesîqe berî ku neşir bibe car di binpêk bûn û gelek binpêkirin çêbûn çi şewata mekteba çi wek dibê girtina hevalê me yanî gelek binpêkirin û gelek yanî astengî çêbûn. Îro em gihaştine teqrîben va em dawiya salê de ne û heta niha jî tiştekî wilo hêvî tune ku em karibin ji nuh de dest bi mufawedata bikin ji ber terefê din. Birêz Silêman, di sala 2020 de her çende dawiya wê de gotûbêj di navbera we de hatin destpêkirin, di navbera partiyên PYNK û partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS, lê di wê salê de 22 civîn hatin lidarxistin. Bi awayên cuda cuda. Sala 2021 jî tu behsa 13 civîna dike. Piştî ev qêz civîn çi çima rêketin çênebû? Çi astengiyên ku îsal li ber we derketin? Ew wesîqa ku tu behsê dikê ji çi pêk dihat? Di 2020 de destpêka wê de cediyetek hebû ji qîbel Emrîkana de, ji qîbel Kak Mezlûm de, terefê din jî nikarîbû wilo gelkî baz da ji mufawedata. Bi cedî me re hiştê em me karîbû ew gelek tişt încaz bikirana û bi rastî jî em dibên serkeftî bûn em îşadeyê bo wê qonaxê dikin. Mixabin yanî wek me fêm kir yanî piştî Emrîkan ji vir derketin binpêkirin çêbûn. Yanî ev binpêkirinane xayet jê û ev tiştê gemberê pêr îtîfaq bûn jî têk herin yanî. Ew em ê bên ser binpêkirina lê ew tiştê ku berê li ser rêketin çêbû di pesnê wê de de yanî ew çi bûn rêketin li ser çi bûn? Ew çi bûn ew nerîna nerîna siyasî a hevbeş di nav me de me karîbû încaz bikira ew gelekî muhim bû me di tesewira me de me digot ku em nerînek hevbeş bi hevdû re yanî încaz bikin. Wê tiştê din gelekî sehal û hesanî bin merê karibe yanî bi dû de here. Me karîbû merceiya kurdî bi hevdûr încaz bikira. Hin beşê şeraketa îdarî me bi hevdûr încaz bikirane. Emrîkana ji vir yanî çûn Washington û ji aliyê din jî dê dest bi binpêkirina bûn yanî muhawelata têkçûna van mufawedata û tiştê ku berê em bi hevdûr gihaştinê binpê Hûn sedema vê yekê ji bo çi vedigerînin? Astengiyên ku di sala 2021ê derket zêdetir çi bûn û hûn sedema ji bo çi vedigerînin? Çima ev ev binpêkarî derketin? Sedem em dibên terefê din ne cidî ye, ne muqteni'e bi şeraketê, belkî ewsatne hebûn ku dîtin û felen em bi ber astekê dirin mumkin em bigihên rêkeftinekê, têk çûn yanî tedexulatê ji derve re çêbûn ji qîbel pkk de yanî ev sedem em dibên sedemê sereke ne yanî û ji ber vî hayî meselen binpêkirin hevalê me hatin girtin, mekatibê me hatin şewitandin, xwepêşindanê me qedexe bûn, malbatên pêşmerga tehdîd bûn, texwîn bûn, serokatiya encûmanê yanî bi Awayekî yanî tund yanî ji qîbel serokatiya We nerazîbûna xwe derbarê van binpêkariyan we nîşan da ji partiyên PNK'ê re û ji Amerîkaya ji Amerîka re ku welateke gerentor bû. Di 21ê de tu dîtin di nav me û PNK'ê çênebûn. Bawayekî rasterast. Dîtinê ku di nav me û serokatiya Qesedê çêbûn û di nav me û Amerîkana çêbûn. Bêtirî deh dîtina di nav me û Amerîkana çêbûn. Û sê dîtinê hevbeş me û Emrîkan û Qesedê. Di van dîtina de yanî ew jî bi me re gihaştin qenaetekê yanî Emrîkî jî û Mezlûm jî ino binpêkirin hene. Ev wesîqe yanî me karîbû bi hevdû re încaz bikira û emze kirin li ser yanî şeş xala pêk tê ew wesîqa demanata. Yek jê ino wê mufewedat dest pê bikin ji qonaxa ku gihaştiye tiştê berê em tê de îtîfaqbûn em lê venagerin. A du da îltîzama wan bi wê beyana a ku Heyet Daxiliyê yanî ji rêveberiya PYD'ê ve derxist îltîzamê bi wê beyanê bikin. Ew beyana di hevdê meha 12 di 2019 ew beyan muhim bû û encûman wê bi rengekî fermî mekatibê xwe veke, wê xwepêşindanê xwe bike, wê neşatatê xwe bike bê terxîsê ji kesekî bistîne. Heta we ew ê erdîk bi ji bo ku mufewedat dest pê bikin. A din yanî ev girtin û lêdan û binpêkirinê ge çêdibin. Bêne rawestandin. Emrîkî û û mezlûm soz didin ku carek din wek dibê dubara nabin wê ne bes wê bên rawestandin sozê bidin û carek din dubara nabin. Wê seqfekî zemenî ji van mufewedata re bê danîn. Ev êrîşên di ragihandinê de wê bên sekinandin ji qîbel her du terefa de. Xala dawîn a yanî Serokê Qesedê û Balyozê Emrîkî ye ku dibêje ge kî van xalê berî anha binpê bike em ê wan tometbar bikin û ew berpirsin di têkçûna van Şeş meh li ser vê wesîqa ku tu behsa wê dike, belgeya ku tu behsa wê dike derbas bûn, pêk hat yan na? Mixabin bi pêk nehat. Heta niha yanî em dibînin cediyetek tune yanî. Yanî ew wesîqe îtîfaq çawa bû? Ino kak Mezlûm wê neşir bike, mutemerkî suhfî çêk wê neşir bike, îltîzamê pê bike. Her wiha balyozê Emrîkî. Yanî wek dibê dûrketina Emrîkana û terefê din jî berdewam e di wan întîhakata de û dawiya wê de jî belkî hûn zanin yanî ev tiştê geçê bûn, revandina zaroka, eskeriya neçar, wek dibê qem'a îtîsamat û tezahuratê ê ku encûman pê re dibe. Mixabin em dibînin necediyetek heye ji qîbel terefê din de ku em bigihên rêkeftinê. Pêşeroja danûstandinan hûn çawa dibînin? Hûn texmîn dikin sala 2022 ji bo danûstandinên kurdî-kurdî çawa be? Ême wek encûman em cidî ne û em dibînin berjewendiyê miletê me di berdewamkirina van van mufawedata de û em bigihên encamekê. Ev mesleha miletê me ye, berjewendiyê miletê me ne, em cidî ne tê de. Ev dimîne li ser terefê din, Raîl Emrîkî û Qiyada Qesedê ku karibin fişarekê bikin, dextekê bikin, li terefê ku van întîhakata dikin, ciwanên şoreşger, esayiş, îdara PYD'ê, dextekê li wan bikin ku karibin îltîzamê bikin û van binpêkirina bisekinîn û heta ku em karibin vegerin ser Belê, gelekî spas, gelekî spas Silêman Oso, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd ENKS'ê. Spas ji bo vê derfeta ku te da me, temaşevanên hêja, spas ji we re jî ku we temaşe kir. Ev dîbeyta me ya di derbarê diyaloga Kurdî-Kurdî û di 2021 de çi çî bû di wê di derbarê diyalogê de li Rojavayê Kurdistanê berdewam dike heta saet 6 bi we re me. Tiştekî bînin bîra we sala 2008 yanî berdî 13 salan wê demê piştre heta derdora 2010 11 çend hevdîtin di navbera hinek Kurdan Rewşenbîrên Kurd, kesayetiyên Kurd û Qesra Cumhurî ya Sûriyê de çêbû. Ew şand çû Şamê li gel rawêjkarên serokê Sûriyê civiyan. Di wan hevdîtinan de çi hate gotin, kî di wan hevdîtinan de beşdar bû, hikûmeta Sûriyê yan jî serokê Sûriyê ji Kurdan çi dixwest, çi nedixwest, Kurdan ji serokê Sûriyê wê demê yanî berî 13 salan çi dixwestin, min hevpeyvînek li gel Hekem Xelo kiriye. Hekem Xelo hûn ê niha bibînin wî seroketiya wê şanda Kurdî kiribû li wê hevpeyvînê jî temaşe bikin. Sala 2008 heta nêzîkî 2011 yanî berî nêzîkî 13 salan çend hevdîtin li gel Qesra Cumhurî, Qesra Komarî li Şamê di navbera Kurdan û kesên nêzîkî serokê Sûriyê Beşar el-Esed de çêbûn. Di wan hevdîtinan de rawêjkarên serokê Sûriyê beşdar bûbûn. Weke Hîşam Bextiyar ku sala 2012 hate kuştin û Mihemed Nasîf Xêrbêk. Beşar el-Esed serokê Sûriyê dixwest bizanibe Kurd çi dixwazin. Di wan hevdîtinan de parêzgarê Hesekê yê wê demê Mihemed Nemûr weke navbênkar bû yanî wî ew navbênkarî dikir. Kî ji Kurdan beşdarî wan hevdîtinan bû û çû Qesra Cumhurî. Yek ji wan Hekem Xelo bû, Abdurrahman bavê Nurşîn û bavê Sandî. Hekem Xelo ku beşdarî hevdîtinan bûbû berî 13 salan, niha ji Qamişlo mîvanê min e. Hekem Xelo vê jî bidim nasandin, serokê berê yê Encûmena Yasa Danînê ye. Kek Hekem bi xêr hatî. Dixwazim te vegerînim berî 13 salan, 2008an. Hûn çûn Qesra Cumhurî. Hûn ji bo çi çûn û tu karî behsa wan rojan bikî? Silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevana. Diyalog bi rejîmê re ji destpêka desthilatdariya Be's û heta rojên ku partiyê Kurdî çêbûn bi rastî ew nizanim di dîrokê de nehatiye nivîsandin diyalogekê resmî di navbêna Kurda û rejîmê de tu çi a wê çaxê dewleta wek dibêje Îtîhadê a Misrê û Sûrî yan jî piştî wê înqîlaba Be's û heta salên hefteyî jî di piştî ku înqîlaba Hafid Esed jî çêbû ku piştî Hafid Esed jî wek dibêje bû desthilatdar bû serokê Sûrî ema piştî 2004 a Bi rastî hinkî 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 rewşa rejîmê zext û û fişar li ser Kurdê Sûrî kirin. Yanî tevlî wan siyasetên berê, siyasetên înkarê, siyaseta Hîzam Erebî, siyaseta ejanba wek dibêjin bênasnamebûn, siyaseta paşguhkirinê ji însanê Kurd re ji bo him di aliyê siyasetê de û him di aliyê rêvêberiyê de tu erkê baş nestendin. Ne beşdar dibûn, yanî tim em Kurd mozifê dereca du dua û sisiya bûn di saziyên rejîmê de. Ê hîn bêtir ew fişar çê bû bi rastî piştî ehdasê 2004 a û meddek rejîmê xaseten di herîmê Cizîrê de, li Qamişlo, li Hesekê, li van herîma jî meddekî xurt da ew kesên şofînî, erebên wan î şofînî, ê Be'sî û ê bi emnê wan ve girêdayî Îdi bi rastî yanî gelek kiryarên ne baş di heqê Kurda de dikirin û rewş hat wek keinu ew kuştin û a ku li Qamişlo çêbibe çêbû di melebê de yanî rewş wiha bû inu her deqê dîs rû bide li taxê di navbêna Kurda û Ereba de. Yanî wilo zemînekî tewetturê û zemînekî bêhna şer û wek dibêjî întîqamê ji aliyên ereba jê dihat. Em jî wekî komekî rewşenbîr bi rastî em ne em ne hizb ne bi navê hizba çûn ji bo ku em di sûret xin yanî keskî partiyên kurdî em nekelifandin. Hewldanê me hebûn grûpên rewşenbîrî ê ku girêdayê siyasetê ê ku em bi rastî wê çaxê em Çûn cem Lîwa jêr dibêjin ê gote navî anî ziman Lîwa Mihemed Xêrbêk ew berpirsên hêzên navxweyî yanî nizanim wek qewel wek em li daxilî wek jêr dibêjin bi erebî ewlekariya navxweyî taban ew kesayet jî wekî ji me re dan nasîn ew kesayetekî pir nêzîkî Beşar el Esed bû yanî gotin rojane pev re rûdinên pev re wek dibêjin Sohbetê dikin yanî nêzîk bûn ê ku ji me re gotin ku herin cem wîna belkî hûn karibin yanî him ev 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 hewayî û heyî ev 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 zemînê ku çêbûyî li himber Kurda belkî hinkî ev helwesta wan li hember Kurda hinkî bişkê. Bi rastî em em di wan sala Aha kak Hekem baş bû te behs baş behs kir. We meselen sebeb çi bû tim danûstandinên Kurdan û heta Qesra Cumhurî bi riyên emnî çêdibûn? Ê bawer bike Dilboxîn mane dewletekî emnî ye. Hemî tiştê wê emnî tê pê birêvebirin. Ev yek, yek, ev yek ya didwa nedixwestin têxin yanî doza miletên Kurd li Sûrî têxin rewşekî qanûnî, rewşekî ku dozekî heq di aliyên dewletê wekî saziyên dewletê ê eleqedar bên guftûgokirin. Yanî tişt xistin çarçefa emnî, ino merselakî ev merselakî emnî yê girêdayî welat û ewlekariya welat û tehlûke heye û yanî dixistin wê. Kek kek Hekem ji ber ku zemanê me kêm e ez ê gelek pirsan bikim. Esed serokê Sûriyê wê demê dixwest tiştekî bide Kurdan. Çawa dilbixwîn? Dixwest ti daxwazên Kurdan pêk bîne li Sûriyê. Dixwest tiştekî bide Kurdan. Ne di di na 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 bes tenê yanî wek cesnebat bû wekî wekî guhdarkirin bû ji xwe li me guhdar kirin û ji xwe yanî tiştê ku me got jî yanî tenê em ji çarçefa çandî derneketin. Yanî tiştê wê gavê me terh kir ew grûpa ku em çûn me got destpêkê di anha zimanê me û medresê me ziman bidin me wilo di vê aliyê yanî çandî de di aliyê seqafî de Ji ber em nikarin yanî wek xwestek bû yanî ne em terefekî mufawid bûn ber ji Niyeta wan hebû mafên Kurdan yên çandî helwesta miletê Kurd e. Mafên çandî yên Kurdan bidin yanî ne siyasî. Na na tu tu na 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 li gorî li gorî li me li gorî me li me wan gudarî kir û me çî kir ez dibêjim wê çaxê em yanî tu hêviyê me tune bûn Ev çûna me jî fêdakê bide ya jî ev ev dan û stendin ya ev dîtin ev dîtin dozê hinkî li pêş xe. Baş e. Tiştekî din 2011 jî. Rejîm wê gavê bi rastî 2011 dîsa careke din yanî Esed yan jî derdora Esed Beşar Esed Serokê Sûriyê xwestin Kurd biçin di serî de Hemîdê Hec Derwîş Rehmetî û gelek aliyên din yên siyasî neçûn. Dîsa parêzgarê Hesekê navbênkar bû. Li gor nerîna te şaş bû yan rast bû neçûna wan? Yanî teban her her bûyerekî di zeman û mekanê wê de merê şîrove bike. 2004 a pênca ku em çûn rewşek bû û 2011 î di rewşekî din di Sûrî de hat xuliqandin. Qenaetê min de ew neçûn şaş bû. Ez wekî şexs dibêjim ji ber wê gavê rejîm bi hacetî bi hacet bû ku ji xwe re dosta pir bike. Rewşa rejîmê 2011 û 12 û heya 13 û heta 2015 ku Rûsî mudaxila leşkerî kir di wê zemanî de rewşa rejîmê pir xerab bû. Qenaetê min de di wê rewşê de di wî zerfê ku rejîm tê de jiyan dikir tê derbas dibû Kurda belkî karîbana tiştine qezenc bikirina. Yanî heta ku qezenc nekirina yek jî yek jî disecilandin yek jî disecilandin. Baş, niha çawa ye? Niha Kurd biçin yan neçin? Binêre em behsa 2008 heta niha dikin yanî 13 sal. Niha tu çawa dibînî? Yanî îro dîsê ji xwe rewşa Sûrî ji 2004 a Kurda û heya 2011. û ji 2011 heya 2015 û ji xwe ji 2015 vir vê rejîm îdî li hêza xwe vegerand. Yanî him li alî dîplomasî û him alî eskerî him alî ser erdê jî. Yanî em dizanin çiqas musalahat çêbûn, çiqas derdora Şamê ew grûpên çekdar tê de bûn, wayî giştik îro di bin kontrola rejîmê de yîn. Ez dixwazim vê bêjim, yanî îro îro yanî krîza Sûrî nemayî destê ne rejîmê de û ne destê Kurda de. Rast e terefên ser erdê ne dibên berjewendiya wan berçav bên girtin, lê îro biryarekî navnetewî jê re lazim e. Îro Amerîka di meydanê de ye, Rûs di meydanê de ye û hin dewletên herêmî jî wek Îran û Tirkiye jî di meydanê de ye. Kurd çi ji Sûriyê bixwazin baş e kak Hekem? Ji bo vê yekê jî di qenaetê. Kurd çi ji Sûriyê bixwazin baş e, çi ji hikûmeta Sûriyê ji dewletê bixwazin baş e. Yanî mafekî me yî rewa heye, mafekî îqrarekî destûrî, em Kurd in, em netewekî başqe ne, çand û zimanê me û folklorê me û urf û edatê me başqe ye, dibê îtîrafekî destûrî li ser axa me. Em ne xerîb in û em ne penaber in hatine vê welatî. Em ahlê cîn û em di vî welatî de resen in. Ev sereke îtîraf bi mafê me di destûrekê de ku nêguhertin jî, ku nêguhertin jî. Piştî wê jî Îdaratê me nî zatî çê bivin yanî di sûrekî nenavendî, sûrekî nemerkezî wek dibêjin. Ema ew ew şekil çawa me re li pêş xin, eşkalê wê jî pir in. Ema ew xewna ku rejîm dibîne di bin qanûna 170 de a îdara mehelî de, ew dîsê dubarekirina rejîmê û eqliya behsê, Ew tu çare ji me re nîne. Yanî dîsê ev edalet jî bê kirin. Herîmê me meselen ev ev zulma dîrokî bi ser me de hatiye. Belê. Kak Kak Hekem, Lavrov, yanî Sergey Lavrov wezîrê derve yê Rûsya dibêje Kurd bê helwest in. Kurd divê helwesta xwe bi Şamê re eşkere bikin, diyaloga bi Şamê re. Eger Kurd helwesta wan eşkere be, Moskow hazir e alîkariya Kurdan bike. Kurd hazir in ji vê yekê re. Di qezenca Kurdan de ye tu dibêjî eger biçin Şamê? Yanî te dît Kurd dibêjin dara xweziyê ber negirtiye. Xwezka ana leyanên Kurdî ev nakokî di nav wan tune bana yek helwest baya, berî gişî evaya wê bi Lavrov jî nikarîbû ev peyv gotibaya. Ew li ser vêna hinkî tîcaretê dikin. Ya di dua helwesta Kurda eşkere ye. Yanî rêveberiya xweser, Qesed, Mesed, proja wan ey ji bo Sûrî. Ne bê proje ne. Lê ema Lavrov di di wextê de dilîze dixwaze dîs Beşar el Esed û hêza dewletê bimekinîne di bin feşara rejîmê de, di bin feşara êrîşê Tirka de, di bin feşara ku helwesta we tune û tiştekî we tune em ji we re danûstendinê bikin, ne rast e vaya. Bi rastî ne rast e. Baş e, ji Kurdan re ne baş e kak Hekem. Ji Kurdan re ne baş e. Ji Kurdan, ji xwe Kurd dibêjin em beşek in ji Sûriyê, ji Sûriyê perçe nakin. Ji Kurdan re ne baş e berê xwe bidin Şamê? Navbînkar ne bibînin ji bo ku bi hikûmeta Sûriyê re bidin û bistînin û mafê xwe li Şamê bixwazin. Wek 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 rêveberiya xweser, wekî Mesed, wekî Qesed Tu carî pişta xwe nedane deriyê Şamê, tim jî dibêjin doza me wek miletên Kurd bi hikûmetê re bi Şamê çareser dibe. Ji ber ji ber birayê Dilbixwîn yanî em ê bînin bîra xwe li Kurdistana Iraqê li Başûr ew opozisyona li hember Saddam giştik di li Kurdistanê xwedî dibû û li Kurdistanê wan himêz dikir û Kurdistanê wan ewlekarî ji wan peyda dikir. Û ew nakokiyê di navbêna herîmê de û navbêna Saddam de li ser menatiqê mutenazi eleyha çi Kerkûk bi çi Hemrîn bi çi cîrê din bin Mûsil û Şingal bi nizamkî de bin Ew merselana derbasî hikûmetên opozisyonê bûn û helwesta wan ne ji a Saddam çêtir bû. Yanî em pişta xwe bidin muaredakî şofînîzm îslamî şaş e. Ema dîsê ez dibêjim dan û stendin ewelan wana şer'iyeta wan tune, dan û stendin bi Şamê re ew a rast. Gelekî spas Hekem Xelo ku di sala 2008 de seroketiya şandekê kiribûn çûbûne Qesra Cumhurî li Şamê li gel rawêjkarên serokê Sûriyê rûniştibûn û serokê berê yê Encûmena Yasadanînê li Rêveberiya Xweser û serokê niha yê Encûmena Rûspiyan ji Qamîşlo mîvanê me bûyî. Gelekî spas. Belê ev bû hevpeyvîna ku min bi birêz Hekem Xelo re çêkiribû. Nerînên cuda cuda em ji we re tînin ser ekranên Rûdawê, nerînên siyasî yên cuda cuda. Serkirdeyên partiyên siyasî yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê dibêjin ew amade ne diyalogê bi hikûmetê re bikin, hikûmeta Sûriyê yanî li gel Şamê, lê Şam ne amade ye ji bo diyalogê. Dibêjin eger Rûsya garantiyê bide Ew ê gotûbêjê bi Şamê re bikin, xwe nadin paş. Lê diyar dikin ku heta niha cidiyet li gel Sûriyê û Şamê tune ye. Dixwazin Sûriyê vegerînin ser rewşa berî sala 2011. Kurd jî wê yekê qebûl nakin. Her wiha ew aliyên siyasî yên Kurdî jî diyar dikin ku hebûna Tirkiyê û grûpê çekdar yên murtezeq li ser axa Rojavayê Kurdistanê astengiyan li pêşiya çareserkirina pirsa Kurd û rewşa Sûriyê çêdike. Hê dû dirêjî hevdû ye, ne weke hinek dibê wê zû ê çareserkirin û ne weke Rûs dibêjin nûva ye nêzîk dibê. Lê belê Rûsya dewleteke mezin e, xwedî rolekî giring e di Sûriya de û dewleteke federal e, mafê miletê biçûk di nav de heye. Lê divê em ji bîr nekin Rûsya stratejiyatê wê hene. Rast e, divê mirov lê guhdarî kê, divê mirov bibînê, lê stratejiyatê wê di Sûriya de divê mirov zanibê. Berî her tiştî Sûriya rejîm parast, dixwaze rejîm bimênê. Ya dîtir Rûsya îro kar dike çilo hikûmeta Sûrî serweriya hemî xaka xwe bike. Ev tiştnî pirî giring in divê mirov heyşê hebê. Ji ber wê yekê nabê tevgera kurdî dûrî nerînê Emerîka û small group herê. Ev qiwê guhertinê ne. Emerîka qiwa guhertinê Rojhilatê Navîn de ne Rûsya ye. Rûsya dixwazê cihkî wê hebê. Ji ber wê çi guftûgo bi Rûsya re divê mirov dûrî siyasatê Emerîkî neçê ji ber ew ê piştgîr in ji miletê me re, ji miletê Sûrî re di dawiya dawî de ew dixwazê Sûriya bibê de'w dikin Sûriya bê dewleteke la merkezî siyasî ew de'w dikin Sûriya musalahê bi miletê xwe re bikê sistêmekî demoqrat bi cih were. Wextê Mesela kurdî li Sûriye qediya wan çareser bibe bi riya kê re bi li cem me muşkîle tune. Û mebde'ê hîwarê jî tu carî me refd nekir û em refd nakin. Lê li cem me baweriya me de heta niha rijêmê xwe neheyî adî û ne jê re amade yî. Rijêm dixwaze bi çi rengî bê, dixwaze tiştekî wilo derbas bibe û kurd hema li ser hev bê em vê derbas bibe. Ne eno ew hîwarek, mufawede, nizam çê ew rengê. Hetanî îro bisewirîn hetanî îro Qiyadatê meclisê nikare her metar, nikare her edel el-qedayî, nikare her hecre û cewazat ji tirsa bê girtin. Yanî heta niha ew erdî çênekiriyê ge evana serbest li Sûrî bigerive. Çilo herin cem wan hîwar û nizam çi. Yanî li cem e rijêm ne muheyye e. Ne ge em ne muheyye. Gi Rûsya vî cewî ji wer çêkir. Gi Rûsya çêk û berî wê em demanat hevin. Ew damin ji me re demanat hevin ku wê fe'len tiştek çareser bibe. Ne in wela sibe tişkê erdî ser me bike me got na me di hepsê xînin. Bi mana tevin e em çima merê nekin yanî merê bikin tekî. Belê wek ji xwe rûs ev zêdeyî salekê di du e va hewldana dikin ku ku rûniştinek neqeba rejîmê û rêveberiyê de çêbibê di bin çavdêriya û bi rastî çêbû zêdeyî carekê û di du e 40 Hemêmîm 40 Şamê 40 Qamişlo lê mixabin heta îro ew cidiyet ne li cem rûsa me dît û rejîm jî kir tiştek li cem nîne ku ku bidê. Yan vê rewşê hemî çareser bike. Dixwaze Sûriye careke dî vegerênê beriya 2011 û ev jî kê bi rastî li cem rêveberiyê, li cem MSD'ê, li cem me wek partî jî nayê qebûlkirin û di behweriya me de li cem tevgera siyasî kurdî tevayî nayê qebûlkirin. Ji ber wilo jî kê tevgera siyasî, Îro tev de jî ke bi heme beşê xwe dibêjin la merkeziya dîmqratî. La merkeziya dîmqratî ême li cem wek partî em bêjin wek rêveberiyekî serbixwe hevî ji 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 kurda re alelaqel. Lê mesedê dibêjin ji ji bakur û rojhilatê çemê Furatê re. Lê ev niha hewldan careke dî dibin. Careke dî ev rûniştin çê jî bin Ev ê xwestka me, xwesteka me bê li cem Rûsa jî û li cem rejîmê jî û li cem her aliyekî siyasî ku bibê çavdêr ji bo va danûstandina bi rejîmê. Tev zanin ey hel Sûrî di çênabê bê tewafiq iqlîmî dewlî bi taybet Emerîkî û Rûsî. He wicihebûna Tirkî di Efrînê û Serê Kaniyê Girê Spî di astengî ki hember ey hel. Heya wî çaxî Hel wê ne zû bê, çareserî hîn dereng e, berçav nîye. Heya wî çaxî ev wet'ê ser erdê wê berdewam bê. Hin bi hin wê deymûma xwe, rengê xwe wê bistînê û û av çareseriya ginha dorê dirin û tên û dixwazin wek te amaje pê kir wê ne ber wê ne ti encam wê jêr tune bê ji ber ku ey çareserî divê îrada miletê herêmê tê hebê, miletê Rojavayê Kurdistan tê hebê. Ev yek tedhiyat kirine divê ev çareserî ne wek çaresiyerê her her car in. Divê nema tê qevastin ser îrada va şiûbê mehellî, miletê kurd li kurd giştî û miletê kurd di Rojavayê Kurdistanê taybet divê beşek wê yanî husetek wê ey çareserî tebê. Baş e, Rûsya û Şamê çima vê tevgerê dikin? Dixwazin wext derbas kin, îha bikin û çareserîkê digerin cidî. Rûs di riya Astana re dewletê iqlîmî re dagirker re tensîqê dike û Amerîka jî li gor xwe naxwaze bidê xuyakirin dijî ey çareseriyê lê nefs el weqt çareseriya wê cuda ye ji çareseriyê ê Astana iqlîmî. Bêtir çareseriyek dewlî ye a ge bêtir hêviyê miletê Kurd tê de ye û çareseriya gelê Kurd di çareseriyek dewlî de ye ne iqlîmî herêmî de ye. Temaşevanên hêja mala we ava ku di van du saetan de li me temaşe kir, dîbeyteke taybet bû. Me behsa gelek pirsên girêdayî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê kir. Me nerînên cuda cuda anîn ser ekranê we jî temaşe kir mala we ava. Edî dem hat xatir ji we bixwazim. Lê ji bîr nekin saet heft bultena roj ava de dîsa ez ê li gel we bim. Di wê bultenê de îcar em ê tiştên cuda bînin ser ekranê. Niha xatir dixwazim heta saeteke din û ji hinekî istîrahet bikin û careke din em ê li ser ekranê Rûdawê hev bibînin û bi xatirê we. ئەی ئەگەر چایەکە چای جیهان بێت؟ هەموویان پڕ دەبنەوە.